Roj baş, beyanî baş, siba bi xêr temaşevanên hêja, bînerên dawiya hefteyê guhdarên ezîzê ku niha li ber radyoya Kurdî ne, li min guhdarî dikin dengê min diçe wan. Îro heftê Îlonê roja şemiyê ye, saetê me nehê sibê nîşan dide, em li zikak û kolanên yên Midyadê bernameyeka taybet ve em li gel we ne. Îro xisûsî îro sibê em ê li wek bêjin li qada festîvalê ya Mêhrîcanê bin. Festîval û Mêhrîcana ya duyemîn ya Midyadê tê lidarxistinê ku festîvalek û mêhrîcaneka navnetewî ye jî. Dawiya hefteyê jî vê hefteyê em hatin ji bo bernameyeka têr û tije bi çand û hunerê em bi hevdu re çêbikin. Îro em li gel we ne. Ev der zikaka ya hunerê ye temaşevanên hêja ku li zikaka hunerê gelek wêne, resim, her wiha tiştên destên wek bêj ê xaniman xurt û pirtikên yên xaniman xisûsî li vê zikakê vê kolanê ciyê xwe girtine. Îro heta saet yazdeyan em ê bernameyekî li gel we bin. Tabî mêvanên me cûr bi cûr mêvanên me hene ku em ê hem muzîkê li vê derê em ê lêxin, em ê hem dîlan û wek bêjin şahiyekê em ê li vê derê lê bixin. Hem do êvarê ji ber ku dest pê kir ev ê festîvalê Mêhrîcanê me tiştê ku ketin do êvarê ketin ber kamerayê me ez ê wan yekan jî ez ê bînim ser ekranê we ku li vê derkê vê zikakê xisûsî ew kesên ku di perwerdeya gel de yên midyadê de wek bêjin kursiyerên wan Ca hem em bêjin berhemên wan hem eserên wan ku li vê derê wan diweşînin. Ew kesê ku niha li min temaşe dike, ew kesê ku dengê min diçe wan li ser radyoya me Kurdî îro bi bernameyeke xisûsî di nava çand û hunerê de em ê bi hevdu re bin heta saet yazdeyan. Ew kesê ku li min temaşe dikin, dengê min diçe wan heke fikrê we, ramanê we hebin li ser riya Facebookê û Twitterê nûçeyên sibê binivîsînin, mesajên we, peyamên we jî di nava programê de jî ez ê heta ji destê me hebe ez ê bixwînim. Tabî xwe tê ku meriv bêje Midyat çi dikeve bîra meriva? Ya rast ê min çi dikeve bîra min? Xisûsî sê çar ziman dikevin bîra min. Zimanê îbranîkî yê suryaniya ku xeber didin li vê derkê, yên kurdan ku kurmancî yan jî em bêjin bi kurdî xeber didin. Bêguman li vê derê Em bêjin ereb hene ku ji wan re tê gotin ki estel. Ew hene bi erebî xeber didin. Tabî li vê derê tirk hene ku îdî tirk li vê derê erê ciyekî kurdwarî ye zêdetir em bêjin. Zêdetir em bêjin ereb jî tabî suryan ji xwe ciyê warê yên suryana ye jî. Erê li vê derê em bêjin ciyê warê kurda be jî li vê derê wek bêjin aqilmendên yên tirk jî Îdî vê der bicî bûne û niştecî bûne. Wek bêjin zimanê tirkî jî li vê derê tê xeberdanê ku derbasokeka hem çandê ye, derbasokeka pir çandî û pir zimanî û pir olî ye ji ber ku sê çar bawerî di vî bajarê me, di vî bajarokê me yê piçûçîk û xweşik û şîrîn de ciyê xwe digire. Di wextê nimêja nîvro ku do êvarê do mêja nîvro mala azan de Piştî wî ew ew bêjin çanên yên dêrê lê xiste. Heqeten dema meriv dibêje Midyat ev tişt dikevin bîra meriva. Xisûsî tiştên dinê jî hene bi girêdayê Midyadê hene. Îro heta ji destê me hebe ez ê van yekan, em ê van yekan bi hevdû re li dar bixin. Îro li ser qoltixê derhênêr Neşe Kaya rûdinê û vê programê jî ez û Îbrahîm Yenî bi hevdû re hazir û amade dikin. Em dest pê bikin. Kerem kin. Dawiya heftê dest pê kir. Li standên Midyadê yê festîvalê ez digerim. Ez hatime standeka wisa ecêb. Wisa balkêş ev stan Mêrdîna me, navçeyên wê, yek ji wan navçeyan navçeya Dêrikê ye, bi dinyayê dide nasînê. Hê jî dewam dike ji ber ku di pêşbaziyeka Îngilterê de zeyta ya Dêrikê ödül stande. Bû yekemîn. Ji xwe em zanibûn ev car me hînê Îngiltere û Ewropayê filan bê vakir. Ma ne wisa ye? Were ye. Ja merhaba ji we re. Navê te bi xêr? Mistefa Çekmez. Mistefa ser sera navê te kiko? Navê min Saîd. Saîd navê min jî Hisên. Bi xêr hatin. Ser sera ser çawa re. Îce ka vê serûvenê çawa çêbû? Vê xeyal bû? Me kir rastî. Ma ne wisa ye? Were ye. Çawa çêbû? Çawa dest pê kir? Yarişmeyeke çawa bû li wê derkê? Îro roj zeytûnê Dêrikê gora derdora xwe berê navdar bû ama qusayî nedihat nasîn. Hundir Mêrdîn Tirkî nedihat nasîn. Hat noqta ku nîkî îro dewletê Akdenîzê ên zeytûn lê çêdibe giş Di yarişmakê hatin cen hev, Dêrik jî bi zeyta xwe ser keti. Wextê ku meriv dibêje zeyt, ya Behra Spî dikeve, Akdenîz dikeve bîra meriva. Erê, were ye. Ege dikeve bîra meriva. Erê. Heta heta hinek bajarê me hene bi wan bi zeytê nav û deng e. Were ye. Ana ew kesên ku cara yekemîn bêje ya deka zeyta ca zeyta Dêrikê û ya Mêrdîn wisa nebêjin. Ji ber ku ne em tenê dibêjin, aha. Plaketa me heye. Aha plaketa me jî vay. Plaketa me nîşan dide ku zeyta me ya Dêrikê xelata zêrîn standî. Di kîja kategoriyê de stande? Mesela ev yani mesela xelatê meriv çawa distîne? Zeyt xelatê çawa de? Laboratuvarê ka tu ca dibêje ji me re. Zeyt dihare laboratuara zeytê tahlîl dikin lê dinerin Hundirê wê asît çiqasî kêm be gora wê hîn bi qîmet e. Asîta vê? Asîta wê qet tune. Qet tune. Ana bi kurt û kurmancî bêje ji min re. Erê. Tê çi manê yanî ev zeyta dêrikê xwe tê ku meriv dixwe. Erê. Yanî çawa meriv çawa bide fehmkirinê bi kurt û kurmancî yanî. Sivik e. Ji hêla tenduristî qet bê zirar e. Asîtê tune, sivik e, mere pê nayêşîne. Hezma wê jî rehet e. Destê we sax be. Sax be. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Berê xeyal bû kes haya kesî jê tune bû îdî ji Ewropayê gelek wek bêjin sîparîş tên û zeyta me ya Dêrikê diçe mitfaqa yên biyaniya yê Ewropayiyan ew jî tehm dikin ew dikirin. Gotineka me Kurda heye dibêjin giyaya hewşê tehl e ez bawer im ji bo zeyta me ya Mêrdînê ya Dêrikê derbasdar e. Gera me dewam dike. Ji qada festîval û mêhrîcanê siba we dîsa bi xêr û xweşî be dubare ew kesên ku li me temaşe dikin îro em li navenda Midyadê li ciyê em bêjin qada festîvalê ya mêhrîcanê ya çand û hunerê ya duyemîn û ya navnetewî ya Midyadê ne ku sê roja li vê derê çalakî tên li dar xistinê. Yanî di nav çalakiyan de ku wek bijin berhemên yên xwemalî yên yerlî xisûseten stranbêj û dengbêj û wek bêjin hunermend û sinetçiyên yên vê hêlê û xisûseten jî ew kesên ku di kar û xebatên yên di rêveberiya em bêjin vê festîvalê de cihê xwe digirin ku wek bêjin standên wan hene. Do êvarê jî em li standên wek bêjin yê Dêrika Çiyayê Mazî ku zeyta wê bi nav û deng e. Tabi herem nêzîkê hevdu ye Midyad û Nisêbîn û Dêrik Mêrdîn ev der menteqeyek ye. Yanî her navçe özelîkek û taybetmendiyeka wê heye. Tabî kevirekî bi qîmet li vê derê dertê, hunereka bêhempa li vê derê dertê ku ev vê hunerê jî xisûseten jî hunermendê me, osteyên me çêdikin. Dengê çêkirina kevir tê we em ê gaveka din behsa kevir jî bikin. Îca ji vê gavê sê heb mêvanê min hene. Di nava bernameyê de jî em ê wek bêjin mêvanê me dinê jî ew ê were. Midûrê Çapemeniya ya şaredariyê ya belediyê Alî Şahîn îro mêvanê min e. Keke Elî bi xêr hatî. Ser sera ser çava re hatî. Saetê me neha 10 15 derbas dibe aniha. Elhamdulillah germa me zaf e. Belê. He? Germa me heye. Germa me heye yani. Germa me heye. Ew kesên ku ez bawer im li mesela li hêla Em ji Enqerê tên. Belê. Keke Elî, Enqere nîzîkê 19 derece ye. Belê. Ez vê derê ez bawer im niha nîzîkê wisa 25, 26 derece a vê şeveqê heye. Belê havînê cem me germ e wilo. Havînê cem me germ e yanî. Ser sihîre ye ez garantî didim ser sihîre ye belê. Te ser sera ser çava ratî Elî Elî Xoce. Îro osteyekî wisa zêrîn li vê derê ye lê Tiştê ku berhemên ku çêdikin ne zêr in, lê qîmeta wan ji zêr zêdetir e. Hûn ê bêjin çawa çêdibe? Yaw çêdibe ji ber ku li midyada me ya wek bêjin qedîm û dîrokî tenê tê çêkirinê. Çi ew? Telkarî ye. Bi zîvê tê çêkirinê ca bi çand û hunereka wek bêjin hostetiyeke ecêb jê re lazim e. Oste û akademisyen berê oste bû. Ê tabî kesên ku vî karê bikin divê warê perwerdê de jî cî bigirin da ku nifşên me yên nû, nesla me ya nû gije wan jî. Akademisyenek îro mêvanê min e. Osteyekî gelekî bi rûmet mêvanê min e ku derdî wî û hişî wî, aqlê wî, fikra wî ew e ku evê meseleya me ya wek bêjin ya zîvê bigîne hemû dinyayê wê ewkê de, wê baweriyê de ye û di wê hewlê de ye. Murat Aslan îro mêvanê min e. Ez benî bi xêr hatî. Saxbî Xwedî te raz be gelkî spas boyî we TRT Kurdî hemû ji bo îro mêvanê me em Midyadê em gelkî bi xêr hatin dibêjin gelkî spas boyî we. Wey ser serê min, ser çavê min ra. Murat Xoca min hindik jî got aslında ha ji bo telkariyê. Belê ev 3000 sal e di nava Midyadê de ev kar tê kirin. Îro li dinyayê hemûyî ez bawer dikim ku hostayê ê ku tişta elimî ne jî ji ber destê hostayên Midyadê elimî ne tiştê ku derê dî jî tê çêkirin. Belê nagihêne heyatê ji ber destê hostayê Midyadê nikarin bikin. Saet te xweş em ê em ê hûrguliyên vê xeber bidin kitekitên vê detayên vê filan bêvan em ê xeber bidin. Belê. Ji xwe meseleya telkariyê ji xwe detay e. Belê. Ne wisa? Belê gelkî. Divê em detaya xeber din yani. Belê. Saeta te xweş be çî ser serê ser çavê min hatî. Murat Aslan akademisyen e li niha li Zanîngeha Mêrdînê Artukluyê jî xebatên wî jî dewam dikin di warê nasîna û fêrkirina hînkirina telkariyê û wek bêjin fîgurên em bêjin yên xisûsî yên vê herêmê yên Midyadê em wisa bêjin. Îca di nava programê min behs kir li vê derê taybet e ev der, ev dever ji ber ku hem axa wî, hem hewaya wî, hem ava wî, hem însanên wî, dar û berên wî û çiya û kevirên wî nav û deng in. Ca kevirekî wisa bêhempa yanî nuwaze yanî ku ji wî xeytir yanî ji vê deverê xeyntir ew kevir li dereka din dernay û tenê jî li vê derê tê çêkirinê tabî îndî dertê hemû derî meşhûr bû yanî ew kevirê me jî kevirekî nav û deng e. Hinek ew kême jî li vê derê ne em bêjin mînyatorên me logoyên me tiştên piçûçik li vê derkê ne bi kevira hatine çêkirinê ku dema ku meriv tê Midyadê wê atmosfera em bêjin ya xaniyan wêngê dertê pêşiya meriva a ew jî wan kevirên kevin in yanî tabî dîroka wê gelekî gelekî ew jî kevin e. Îca hem oste ye hem esnafek e, hem karsazek e. Derdî wî jî midyad e, derdî wî jî danasîn û nasîn e, derdî wî jî nifşek e ku bigihîne hemû kesan. Îro ew mêvanê min e. Abdulvahap Arbû. Ne wisa? Ser çava. Ser serê min re hatî. Tu çawanî baş înşallah. Baş im çok şükür. Hûn bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be, mala te ava be. Ez binî tabî kevir meseleya kevirê jî te dî kevir hişk e. Kevir tişkî wisa ye ku meriv pê re emel bike, meriv wî têxe formekî xebera meriva dike. Wekî din kevir ji xwe her kevir e yanî. Meriv qîmeta wî zanibe, meriv pê serê emel bike wê hingê kevir jî qîmeta meriva dizane ku xisûsî özellikê taybet taybetiyên yê kevirê me yê Midyadê jî hene. Nasa ez bênî. Kevirê me tê bê qey şîretkirî ye î pêşî nerm e ji bo na em pê xweşik bişixulin neqiş bikin bi neqişa bikin li bînayê xwe uygulamiş bikin. Peyre ku vêce uygulame tê kirin hişk dibe ev kevir. Belê. Şeklekî xweşik tê standin. Ev mîras e ji bav û bapîrê xwe me standiye û înşallah em jî em ê sûrdirmiş bikin. Zarokê me jî wê vî kevirî elimin. Saeta te xweş be. Ser sera ser çava re hatî. Li hêla min a dinê ew ê wek bêjin koma me ya ya hem musîqiyê jî ew ê were vê derkê û em ê hinek jî reqs û dîlanên yên Midyadê jî em ê bidin. Osteyê me jî li vê derê Muhammed. Muhammed jî bi xêr hatî. Muhammed usta ser sera ser çava re hatî. Ehlen ve sehlen. Îca temaşa van nêje em ê dest bi bernameyê bikin. Ez ji Elî Xoca ji te dest pê bikim. Çê dibe? Kerem bik. Min ana destpêkê de min başlangıcê de min hinek tişta got. Min got Midyat derbasokeke yanî geçîteke. Belê. Geçîta pir çandî ye. Li vê derê çandeka heqeten cuda cuda li vê derê heye û devereka pir zimanî ye û devereka pir olî ye. Yanî belkî van vê van sê peyvên ku min hanî belkî 81 bajarê me hene. Belê. Ji 300 zêdetir navçeyê me, îlçeyê me hene. Belê. Belkî hebek di heb. Van hevoka meriv ji bo wî bajarê bajarokê wê ne. Aynen wilo ye. Wextê ku meriv behsa Midyadê bike ku îro festîval e jî, em qada festîvalê ne jî. Lê xoca meriv çi dikare di derbarê Midyadê de bêje? Meriv çi dikare lê zêde bike? Midyad xwe tê ku meriv bêje divê çi bikeve bîra merivan? Belê. Ji bo ku we ev îmkan da me ez gelekî sipas dikim ji TRT Kurdî re. Midyadê li qorzîk dinyayê ye. Û belkî heya îro bêxwedî bû, belkî gelkî dinyayê ew nas nedikir. Bi vê wesîlê, bi vê wesîla festîwalê bi xêr wê dinya wê çêtir nas bike. Di vê festîwalê de gerek qeymaqamê me û gerek belediya başxanê me gelek taba wan tê heye. Mala Tiherda jî av e û li qeys wana jî miletê me jî em heyecanlî nin. Carna ku mirov tarîxa dinyayê dinerin, ku îro mixbarê dinyayê dinerin, ku va însan Rengê hevdû qebûl nakin. Mezhebê hevdû qebûl nakin. Dînê hevdû qebûl nakin. Yanî hema herom li xibara diheshisin, xibar ku dikeve wê qismê ku va hevdû dikujin, teşqela li hevdû dikin, bomba davên hevdû falan. Ê me belkî ji hezarsala di li vê axê di Suryanî henin, Yazîdî henin, Misliman henin, ev dîn olarak. Belê. Bi, bi ziman jî Ereb hene, Kurmanc hene, Tirk hene. Belê. Yeqîn bik tu siqintiya me tune ye. Û em ji hevdû gelkî jî hez dikin. Nigoz ketim vê alanê, birayê min Murad mesela Suryanî ye. Belê. Pêşî ez hatim cem wî, belkî tu dîqet kir. Belê, belê. Me hevdû, me ne destê xwe da me hevdû maçî kir. Belê. Taziyê me çêdibin, heyda me çêdibê, nexweşê me çêdibin, em guh li hevdû dikin, em bi wê gelkî kêfxweş dibin. Yanî Müslüman zaten tên eyda me. Em dirin eyda hevdû. Nigo ekîba, nigo miletê Suryanî tên em bi wê kêfxweşbûna me tişkî ferqlî ye. Belê ez bawer im di vê festîvalê de jî Elî Xocam ji derva jî mesela do ez hinek geriyam ji Swîsreyê, Swêdê mesela Suryan hatine. Got bi eslê xwe em ji vê derkê ne lê bi salan e çûne çûne derva. Ji bo sedema bi boneya vê festîvalê Mêhrîcanê jî ew jî hatine. Min ji wan pirsî Elî Xoca tiştekî gelekî balkêş min re gotin. Min got gelo çawa ye, we çawa dît? Yanî di zaroktiya xwe de xanimek bû. Got ez nêzîkê 30 sal e ez li Swêdê me. Belê. Ew emrê wê jî 40 sal yanî deh salî bûye derketiye. Min got çawa bû, çawa ye? Got min midya de kevin, min çawa hiştî eynî wisa ye. Yanî bi aweya Ewkê yanî însaniyetê mirovahiyê yanî. Wilo ye. Tabii malî me Midyat mezin bû, fireh bû, ciyê nû jê çêbûn. Vê cenaka li vê axê Êzîdî hebûn û Suryanî hebûn û Misliman hebûn. Êzîdî hepkî te'bkir bûn, te'ban bûn. Yan Suryanî senetkar bûn. Yanî li vê deke sabûn, sobe, terzîtî, ev çêkirina cila, evna sobe, ev senetê wan bû. Lê a wanî meşhûr ev telqarî, şoxlê zîv û ev hosteya kevir bû. Ha hosteyê kevir jî yê Suryana bû. Erê berê ev ji Suryana jî hebû û wan û Mislimana bi hevdûr dimeşandin. Vê carnaka carna li televîzyona em dinerin sinetek heye zilamkî xiyar derdikeve dibê filan sinet di destê min de ye yan ez dibê roja ku ez bimirim min çiraxekê tiştirmîş nekir ev sinet mir. Belê. Êm em dinerin. Elhamdulillah sinetê ku me ji bav û kalê xwe ser me pêştir dibir. Yanî îro zîv li cem sinetkarê me henin, li cem lîsa me heye, li cem unîversîta bölüma me heye, di hepsa me de heye. Yanî çaxê bav û kalê me belkî li cem esnafa tenê hebû, va me gêncê naka me me pêştir xist. Ev sinetê kevir li cem Bavpîrê me hebûn naka me di unîversîte de me bölümik jer çêkiriye. Me di unîversîte de bölümik jer çêkiriye me pêş dixistiye. Vê ji bo wêna em xwe bahtiyar hîsetmiş dikin. Saet xweş. Divê dewama wî hebe yani. Divê ev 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 huner ev sinet nemre yani. Wilo ye. Vêca bi xêra vî kevirî, bi xêra vî kevirî Midyadê bûye tarîhî Kenter Birliği üyesi. Bi xêra vî kevirî. Bi xêra vî kevirî belkî deh 15 dizî li vê deke ê televîzyona fîlm çewirmîş bûnin. Bi xêra vî kevirî koşk û sarayê me çêbûnin. Yeqîn bik ê ku mendirak wî qesrik wî hebe wek li ber Boğaz Köprüsü yalik wî hebe. Yani em tê wilo bahtiyar in. Te fêm kir. Vêca ji bo wilo ev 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 barişa me, ev huzûra me, ev keyfa me divê ku dinya ji me mîsalkê bistîne. Saet xweşî. Yanî divê aslında çawa zanî Elî Xoca di xeberdanê te min vê min vê hîs kir yanî. Divê ev tiştê ku vê rûyê ku li Midyadê xuya dike. Belê. Heme goya pir çandî ye, pir olî ye, pir ziman e, hurmet heye ji cî wek bêjin baweriyên cuda cuda re. Divê ev li hemû welatê me ev bela bibe. Ji xwe ya rast berê wisa bû. Divê vegere ser eslê xwe. Eslê xwe. Saet xweş. Murat Xocam ez dixwazim ji te bipirsim. Ca Ana Elî Şahîn Müdürê Çapemeniyê yên Şaredariyê bas kir gote yanî sinet û wek bêjin huner û destê Suryaniya dabû. Belê. Ê karê wek bêjin yên telkariyê jî niha elhemdulîlah dîsa dîsa destê Suryaniyan de ye. Çima ez dibêjim elhemdulîlah? Ji ber ku karekî qedîm dikin. Karekî kevne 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 dikin. Û ostetiya wan jî yani ostetiya we jî gelekî gelekî em bijin bi rûmet e. Di nav sûka yê zirfiroşa de ez geriyam do. Belê. Min got divê ez zîvê divê ez ji kî bikirim? Tevve ê Misliman. Ji min re gotin çi? Got divê te re ji Suryaniyan bikirî. Tu biyanî yani tu xerîb î divê te re ji wan bikirî. Sedef çi ye min got? Got oste ew in. Ostetiya we ji çi tê? Belê ev 3000 sal e wekî min gotî di Midyadê de hostatiya zîv ê telkariyê tê kirin. Belê berê bi baqir dest pê kirin. Ne bi zîv. Bi baqir dest pê kirin. Okê bû. He. Belê baqir dest pê kirin. Sifir em dibêjinê bi kurdî. Belê sifir. Ji sifirê çê dikirin. Evana hezar sal e zîv û zêr tê çêkirin. Zêr jî telkarî tê çêkirin. Ne ku zêr zîv tenê. Belê zêr gelkî biha ye ji ber wê ser siparîşê ê ku daxwaziyê ji daxwazî çê dibe em wê jî çê dikin. Ha yanî ji berê ba ji berê de dihate çêkirinê. Belê min tizbi û kemerê zêr jî min çêkirine. Wa. Telkariyê belê. Lê exlebiyê wê zîv em çê dikin. Ji zîv em hem tiştên wek guhar û hingulîsk û û gerdenî û falan jî çê dikin. Ji bilî va jî weke hûn niha ser masa me dibînin tepsîn ji bo şekira, vazo ji bo gula ser masa masa nav ê ku ser tê nivîsandin û şeh û tiştên çantayê pîrek pîreka jî her tiştî em çê dikin. Murat Xoca. Belê. Li Enqerê tê bîra te tu bûyî tu bûyî mêvan. Belê. Gelkî qenc tê bîra min. Li wê derê te tiştekî got. Te got karê telkariyê sebir dixwaze. Gelekî. Gelekî sebir. Ê ku sebra wî nebe vî îşî nikare bielimê. Ez bawer dikim. Çi ye sedem çima? Çima yanî zav ve xurtik û pirtik hene zav detay ye çi ye? Îro ez vê tepsînê çêkim 15 roja xilas dibe. Kes sebra wî nîne 15 roja ku bi tiştekî ve miştixul bibe. Tepsiyekî va. Belê. Îro 15 roja ez vêna rojê 10 saeta 11 saet ez dişixulim. Ez 15 roja xilas dikim. Feqet her kes sebra wî nîne ku 15 roja bi tiştekî miştixul bibe. Gerek ne ne tiştekî qolay e û heye destê te de deverin jê xirab bibe divê tu dîsa wê na derxê û ji ên û çêkê. Ji lewma sebra wê gelek heye. Murat Xoca tu çawa dibînî? Mesela Elî Xoca baş behs kir. Gote yanî em destekê didin wek bêjin hem unîversîte jî destekê dide vê yekê. Belê. Yanî tu çawa dibînî mesela pêşeroja vê geleceka telkariyê yanî ber berzebûnê ve ber wendabûnê ve diçe ber bi pêşketinê ve diçe yan rawestiya ye? Ê min ji 85 ez vî senetê de me ez min yanî ez emrê min 11 sal bû ez vî senetê ez çûme ber destê Ustad Elimî hingî 42 atolyê me di Midyadê de hebûn. Ji va 42 atolya de nêzîka sed heb ustayê me hebûn û 480 ê ber destê wa ê got elimî hebûn. Îro got di meyzênê di nava Midyadê de sê atolye mane. Gelek kêm bûne. Lê belê ji beriya deh sala ez îro umutlîtir im. Ez bêhtir umudê me heye ku ev îş pêş bikeve. Ji ber ustayê me ê kevin ez bawer dikim ku vêna di dinya de nedane naskirin, reklamê wê çênekirine ji ber wê ye. Îro pênc sala di nava zanîngeha Artuqliyê de di dabistana bilind ya Midyadê de hatiye kirin. Ev jî gelek midûrê me Tariq Demîr gelekî ji vî îşî de yanî emekê wî heye. Ez gelekî spas dikim ji bo wî ji vir. Ez bawer dikim em niha di nava va pênc sala de me naskirina wê di nava dinyayê de jî seda deha bê em gihane we. Sedî de. Ji seda de elê ez Hêja min negihîştine wê ew ku xwe nasa wana cê. Ku ena sede 50 em bigihîne di nava dinyayê de hemûyî de. Em çûne Îtalya, em çûne di va festîvalê ji xwe çê dibin ê Stenbolê ê Îtalya em çûne me da naskirin. Înşallah em em dinyayê hemûyî bidin naskirin û em vê senetê berdewam bikin û hosta jî hew ger digihan weke ew ê berê. Ji ber ku Suryaniyê me göt jî kiribûn gelek û ez bi xwe heta niha min 400 heb insan me ev eğitim daye wan. Me eğitim daye wan. Belê ji va 400 da goçilî me kiribê hosta ez gelkî ez bê başarlî me ez ne mutlu weke dibêjim Tirkiye ji me re. Saeta te xweş be Murad Xoca. Ya rast Murad Xoca yanî xwe tê ku tê wek bêjin telkarî tê behsa wê hema tê kirinê. Ez bawer im kesekî ku piçek hema piçek wisa li înternetê piçek lêkolîn kiribe piçek li derdora xwe pirsîbe ew ê bêje telkarî sineta osteyên yên Suryaniya ye Belê. û ew ê bêje telkarî yê Midyadê. Ew ê wisa bêje Li nava li herêmê erê em tên nasînê. Li herêmê erê em tên nasînê. Li dema ku xwitê ku meriv ji der sînorê xwe meriv dertê meriv derbasî Ewropayê dibe. Belê. A wê hingê asta meriv digihîje armanca xwe ya. Belê. Kesinlikle amaca me ew e ku em bigihîne yanî hedefa me hewe vê carê înşallah herin Amerîkayê em wê jî înşallah pêk bînin em vir jî bidine naskirin. Saeta te xweş be. Yê te xweştir. Murat Hocam em. Divê tişkî bêjim. Belê Elî Hocam. Di Tirkî de tek ê got Telqarî Çarsî hebê Midyadê navê vê sûka me guhrin dibe Quyumcular Çarsî helbikî Telqarî Çarsî nigot meclîs siyasî bû me önerge da me got bila ferqa Midyadê hebê navê vê sûka me nî got Ya Quyumcularê. Zîv û zêr lê çêdibin navê wê Telqarî Çarsî ye. Niha bû yanî? Navê wê ew wilo resmî dî navê wê Telqarî Çarsî ye. Saeta we xweş. Tek li Tirkî li cem me heye. Erê nav belkî wek em bêjin sembolek be lê divê bigihîje ser eslê xwe ji ber ku berê ciyê zêrfiroş û em bêjin yên zîva li wê derê navê wê orjînal sûka yê telkariyê ye. Telkariyê ye belê. Saeta we xweş. Em ê sohbeta xwe dewam bikin Abdulwahab hocam ez ê werim sohbetê zêdetir re bikim. Pêşiya wî de ya dema ku tê meriv dibêje midyat ya rehê wan sivik e. Yanî Hema wek bêjin tiniyeka muzîkê çê bive û derkeve nikare min me nikare li cihê xwe bisekine. Îlla kî meriv divê bireqse. Ca bi reqsê re govend û dîlan jî gelekî ew kin. Em bêjin nav û deng in. Ca zarokên me yên Midyadê gihîştine hevdû li gel mamosteyekî wek bêjin mamosteyê xwe Murad Xoce gihîştine hevdû û lîstikên cûr be cûr dikin. Îro niha mêvanê min in jî kam lîstika wan godarî bikin çêdibe. Û ca min li vê derê dîsa sohbeta xwe dewam bikin, lîstikeke gelekî balkêş dikin. De ka werin. De ka werin wer. De ka werin werin, de ka werin. Murad Xocam ka werin wer. Hûn ê werin ber sahneyê hûn werin çawa bikin vî alî. Ev der baş e. De ka werin cihê xwe bigirin. De ka wer. Aleyküm selam ser çav. Kemeşe hûn wer rûnê. Werin rûnê. Aha. Murad Xocam jî zarokî wî jî hatin. Ez bawer im ew ê tişkî gelekî xweşik derkeve. De ka kerem kin. Ew biçûk in em li emelê wan binerin. Emelê wan mezin in. Diyarbekir bu mudur elleri kınalı Diyarbekir bu mudur elleri kınalı Desti dolusu mudur gözleri sürmeli Desti dolusu mudur gözleri sürmeli Gittin ki tez gelese elleri kınalı Gittin ki tez gelese elleri kınalı Tez geldiğim bu mudur gözleri sürmeli Tez. Wey saeta we xweş be, wey saeta we xweş. Ka raneb, ka raneb, ji ka were viyarî. Yaw ev ev tu çawa dileyzî? He? Ev tu çawa dileyzî? He? Te got çi? Ka were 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 ka were were. Navê te? Adın ne? Tuğba. Tuğba senin? Navê te? Sibel. Sibel ê te? Ayşe. Ayşe ê te? Songül. Songül. Aylin. Aylin. Kapse me navê Aylin. Şahin. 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 Şahin ka were aviyalî. Navê te? Kardelen. Uy Kardelenî. Navê te? Sedef. O Murat Hoca. Evet. Eyvallah. Hîca hûn çend çend meh hûn dişixulin sa? Çiqas e? Hûn çiqas dişixulin? Kî kî kurmancî zane nava we da? Tu kurmancî zanî? Tu zanî? Kardelen ka were virê kardelen. Wela kardelenê kardelenê. Kardelen at were ser çokan birin. Heh. Xweş e ciyê te. Hûn hûn çend çiqas e hûn dişixulin wisa hîn bûne û çiqas e zav zû de hûn direqisin? Na. Çiqas e? Yani saleke hûn direqisin? Hûn dertên kö derkê? Mes hûn dertên sahneya û daoka? Hûn do derketin? Xweş bû. Çawa mesela hevalê te wana ji te re dibêjin ya kar dilen xweziya ez jî bileyîstima bireqisiyam. Ew dibêjin? Çawa xweş e tu çawa tê hîn bûyî elimî Murad Xoca te ew kir. Xweş e yanî. Kêfa te ji kîja ew kê re tê zêde? Kîja em bêjin? Horonê re tê. Tu zanî horon jî bikirî? Û tev zanin horonê jî bikirî. Murat Hocam horon da horon da biliyorum. Halay, zeybek, e, tüm yedi bölgenin yedi oyununu e, öğretiyoruz çocuklara. E, geçen sene horon e, ve Silifke yöresine, Reyhaniye, Diyarbakır halayına odaklanmıştık. E, bu sene daha farklı projelerimiz var. İşte Ardahan'dan Edirne'ye, Hakkari'den Muğla'ya kadar e, her yörenin oyununu daha farklı stillerle öğreteceğiz inşallah. Saat hoş. Murat Hoca tabii temaşevan nêja mamosteyekî dildar e. Dixwaze ku wek bêjin yên heft heremên yên Tirkiyeyê dawetê wan, govendê wan wan hînê wan bike. Îca ev govenda te got en zêde ji horonê hez dikim ne? Ha saet xwe. Ca ev em hûn ew kaka dijî zanin wisa Reyhanî hocam Reyhanî zanin? Reyhanî var. Reyhanî bunu onu oynayabilirler mi? Evet. Hûn zanin Reyhanî jî? E. E ka Reyhanî bigire Reyhanî ji ber ku ya Mêrdînê ye. Çê dibe? Ya û çi delal in lê. Ay hat defa araya. Saeta we xweş, saeta we xweş. Her bijî ji we re, her bijî ji we re. Saeta we xweş be. Ca ka werin ba min, ka werin ba min. Me muzîka we hinek pêşî de me dest pê kir. Ne wisa muzîka we zû qediya yanî. Ka xwe bidin aviyelî, werin aviyelî, werin avê derê. Berê xwe bidin vî alî. Were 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 were. Ka tu çi dikî lê? Ka tu çi dikî? Navê te çi bû? Adın neydi? Navê te çi bû? Sedef. Tu çend salî Sedef? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? 8. 8? Büyümüşsün lê. Dişlerini ne yaptı? Fareler yedi. Temaşa van zarokê me yên zarokê me yên qerar bidin hûn heft sal ne heşt sal ye? He? Yedî mi sekiz mi? Yedi. Yedi. Yedî mi? Emin misin? Yedisin de. Yedi miydi? Yedi miydi? Yedi miydi acaba? Ha yediydi. Ha, ha yediydi. Heft salî me biryar da. Temaşevanên hêja ev zarokên me yên yên vê derkê ne yên Midyadê ne. Ca tabi mesela zimanê Tirkî zane, Erebî zane, Kurmancî zane. Zarokên me ne piçûk in yanî. Ca hînê wek bêjin fêr bûne bi ewka xwe yan bêjin çanda xwe fêr dibin. Di vê ewkê de, di vê emrê de divê meriv zaroka hîn bike yani bêguman. Ew jî niha hem çandê hîn dikin û pêşkêş jî dikin yani binêrin niha ji ber ku hunerekî, sinetekî, çandekî pêşkêş dikin di vê emrê de îro bûne mêvanê me. Do êvarê em me çi kir? Di festîvalê, qada festîvalê de em geriyan. Em hinek wan guhdarî bikin, dura em ê dîsa sohbeta xwe, kemençeciyê me jî hatine, em ê bernameya dawiya heftê ew ê dewam bikin. Dema ku meriv were Midyadê, hûn ê bêjin ya Midyad bi çiyê xwe nav û deng e ku me sê çar tiştan me gote. Lê gelek tiştên wên bi tam xwe hene. Mesela wek fêkî û sebzeyan ku tiriyekê wê heye, tiriyê mizrone jê re dibêjin. Dimsa wê ji xwe ecêb e. Ceka werin zebeşên Diyarbekir jî danîne vê derê lê tişt nabe hema. Îca ev de çiqa hînik e ya. Ji min re gotin tu çûyî Midyadê pêşî her tiştî tiriyê mizrone bixwe. Ca ez hatim ji min re gotin tiriyê mizrone tine min got wê wê. Çawa tine? Ku heyra bi Xwedê ne wext e, ne wisa? Ne Rast e. Şixulê deh 15 rojê dî ava şêranî tamê tê diçe. Ew gotê çi wê derkeve ve cenha tirê hêmeyî zeytî heye. Ez bêjim te tiroziyê me hene. Ji va tiroziyanê me tirşî tirşî jê çêdikin. Ev tiştê ku ser vê dezgehê tu dibîne vana hemû li Midyadê hatine çêkirin û li çiftçiyê Midyadê vana çêkirine. Em jî Ziraat Odası Danışmanlığı ve Başkanlığı olarak Em van însanan re alîkarî em dikin, em hem teknîk destekê dina we, hem teknîk bîlgiyê dina we. Erda me bi xêr û bêr e, bi zina Xwedê em ê tişkî alîkarîtir ke meztir em ê çêbikin, gon jî arî me bikin. Qediya, qediya. Te tiştek nehişt. Min got merheba got qediya. Îca Ziraat Odası Başkanı me jî vê derkê. Ew telefona te lê dixe. Telefona te te got Kürtçe bilmiyorum. Ne valla. Kurmancı anlat qe nizanî. Ne valla. Te Erebî. Erebî. Ez ene zanim Erebî. Tu nizanî ma Erebî. Belê valla arif Erebî. E tamam ew çaxê em em ê Erebî Erebiyam qediya. Eyvallah. Pisporê sebza meyve li pişt me ye. Ka tu were vî alî, ka tu were vî alî, ka tu were vî alî. Ez ê tiştek ji te re bêjim. Yani ez Êlihê be ji bona yê ez zanim navê qetikê erê. Ka bisekine ez ê çikî ji te re bêjim. Xalis ka tu were vî alî, ka tu were vî alî xwam were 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 ez ê tiştek nîşanî te bidim. Tespîta min rast e ne rast e tu ji min re bêje. Dema wextê havîn e ser tê dêm ser xaniya min radizên lê. Eyn wisa ye. Ji bo em bêjin tişta meriv ziwa bike ser ciyê ewkê şerîda cila tê meriv cila radixile qene cil ziwa bibin. Lê dibe payîz hewayî di sar dibe em wan cila radikin em vana datîn vana hişk dikin. Ne payîz e havînê em hişk Havînê hişk dikin heta payîzê dime zivistanê meriv dixwe. Eyn wisa ye. Çi ye ev arkadaş ev çima rihê we jina di van dolma molma de ye? Ew xweş e, em çi bikin, em tema devê xwe zanin. Ya tiştekî ecêb e. Kîja jin, ca li gunda tiştekî wisa ye, nizam li vê derê wisa ye, ne wisa ye. Li gunda mesela gundê biçûçik em bêjin malek dolma çêbike. Wê firaqekî dibe mala dinê jî. Eyn wisa ye. Roja dinê ya dinê. Yanî ti carî mala jinekî, xanimekî li gund bê dolme nabîne. Zivistanê de. Rast wisa ye. Em havînê va dikirin, diqelişînin, sora davên texta, text hene. Wekî pê ne ku pêşî niha jî hene, em davên ser xanî. Dema zuwa dikin ew zistanê jî em dixwin. Dixin dolme. Rihê jina di van dolma de ye. Ana kesê ku dibêjin çiqa xweş e nasa. Zistanê de bin serayê de ê çê dibin yekî va nexweş in. Wa. Tew eyn wisa. Ê ji ber wê em niha çê dikin za dikin. Ê sera yekî wan nexweş in û yekî wan ne sax in jî. Heke heke hûn hez bikin ji dolma Midyat ji bo we fersendeka gelekî mezin e xanim no. Gera me li vê derê dewam dike. Mala we ava be. Gelek gelek spas. Saeta we xweş. Şükran. Şükran bu erê. Xweş wê saeta we xweş. Di hev kemençeciyê me hatin Ferhat û Hêja. Û xêr hatine. Rehmet Ser lê sera be, ser em çawa baş hatine. re. Tabii ana e, qezayên canlıya yêne zaf çêdibin. Belê. Yani canlıya yêne malum e. E, Tu çend sal e lê dixî kekê Ferhat? Wala 20 sala pa lê dixim. 20 sal. Na lo. Wala emrê Emrê te bira 25 be heyra. emrê 35. 35. Belê. Tu 10 salî bû te lê dixist. A 12 13 salî min dest Hûn pê ku derê zêdetir lê dixin? Xwedê li Midyadê ne. Welatê xwe em lê dixin. Ê şoxlê me yê Toriya ye. Welatê me jî ê Kemaçe ye. Hemû Kemaçe ye. Newsa? Erê xwe. Bê kemançe ji xwe dîlan û govend ji xwe çênabe. Na çênabe. Newsa? Na. Ew tune be kêm e dawet. Eynû lo. New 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 lo ye. Belê. Saeta te xweş be ser sera ser çavar hatî. Em ê sohbeta xwe dewam bikin. Hêja çî bi xêr hatî canim? Tu baş î? Baş xweş te razî be. Te jî tu çawa tu ji kemençî re baş î? Ha. He? Baş î nasa? Tu zanî bê tu jî dibêjî? Ha. Dengê te baş e? Ha. Ne xirab e yanî. Em ê guhdarî bikin dengê te jî. Çê dibe? Te ser sera ser çavar re hatin. Mêvanekî min dinê hat Elî Şahîn Midûrê Çapemeniyê me wî şand e. Îca şaredarê yên Midyadê îro mêvanê min e. Niha li stûdyoya me hazir e amade. Veysî Şahîn ez benî tu bi xêr hatî. Hoş geldiniz. Bi xêr hatin Ser Midyadê. sera ser çavan a. Xwedê ji te razî be. Mala we ava be ku me kir mêvan li vê derkê ji ber ku festîval û mîhrîcanek heye û li dar xistiye ji bo ku danasîna festîvalê, danasîna Midyadê û vê herêmê heqeten gelek gelek girîng e. Di vê navberê de temaşevan nêja. Yanî vê festîvala ya em bijin Mîhrîcana ya Midyadê şaredarî û qeymeqamtî û tebî rêvebirên vê derkê bi hevdu re dimeşînin. Lê barê mezin ser şaredariyê ye. Ew jî barê mezin jî ser pişta Veysî Şahîn e, şaredarê yê Midyadê. Sayın Başkanım, şimdi şöyle bir giriş yaptık dedik ki Midyat tarihi bir yer. Çok dilli, çok kültürlü, çok dinin olduğu bir yer. Aslında böyle bir beşik gibi, böyle bir kesişim noktası gibi. Çok uç noktalarda olsa da Midyat aslında inanılmaz bir dünyada hemen hemen olmayan bir kültür var burada. Böyle Midyat deyince aklımıza ne gelmesi lazım? Festivali nasıl buldunuz? Nasıl böyle organize ettiniz? Biraz bunlardan bahsedelim mi başkanım? Evet. Öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum sözlerime. Ee, bu ikinci Kültür ve Turizm Festivalimiz bu yılki düzenlenen. Geçen yıl Kaymakamımız Hüseyin Tekin Bey bu işi üstlendi ve ilkini gerçekleştirdi. Bu sene de biz beraber belediye ve kaymakamlık olarak bu işe el attık. Dün gördüğünüz gibi çok coşkulu bir şekilde geçti. Ben Kaymakam Bey'e bu festivali başlattığı için kendisine Midyatlar adına teşekkür ediyorum. Midyat dinler ve dinler kenti. Malumunuz burada üç dine mensup insanlar yaşar. Hristiyan, Ezidi ve Müslüman. Yıllardan beri iç içe kardeşçe yaşadık ve yaşamaya devam edeceğiz. Dün akşam bir istatistik yaptırdım alanda arkadaşlara. Hı hı. Yurt dışından gelen Süryani kardeşlerimiz çoğunluktaydı. Bu çok sevindirici bir olay. İlk festivalde bu kadar bir yoğunluk yoktu. Hı hı. Ama bu demektir ki bundan sonraki festivallerde giderek artacak hı hı. bu. Gördüğünüz meydan Süryani Mahallesi burası. Hı hı. Biz belediye olarak festival başlamadan eski tarihi dokuya kavuşturmak için gerekli çalışmaları yaptık. Priket, tuğla, göze hoş görünmeyen hı hı. yapıları söktük. Hı hı. Yeniden Midyat'ın doğal taşıyla beraber kaplamaya başladık. Ve bu meydan artık Midyat'la özdeşleşen bir meydan olacak. Festival meydanı olacak. Eyvallah. Ve inanıyorum ki 3. festivalimiz inşallah 2020'de bu meydanlara sığmayacak insanlar. Eyvallah. İnşallah. Evet. Ee, tabii Şaredarê Midyadê behsa hem vê derkê kir, behsa pirçandî û oliya vê derkê kir û ji ber ku ev festîvala ya duyemîn e li tê li dar xistinê. Ca behsa wê yekê jî kir. Ev der meydana ya Suryaniyan e. Wek bêjin mehelleya Suryaniyan e. Tabî wek bêjin berhemên li pişt me jî dibînin. Ev der jî maleka Suryanî. Veysî Başkan burası bir konak değil mi? Burası eski belediye başkanının evi. Öyle mi? He, Gabru İsa Zatti deriz. Çok eski tarihlerde tabii. Belediye başkanı yani. Tabii tabii belediye başkanlığı yaptı. Eskiden Midyat'ta iki belediye vardı. Bir Müslüman belediye başkanı, bir Hristiyan belediye başkanı. Fakat 1950'de Cumhuriyet döneminde iki belediye birleştirilip tek belediye, tek belediye halini aldı. Ve Türkiye'de ilk kadın belediye başkanı da Midyat'tandır. Zekiye Midyat'tır. O da Midyat'ın ne kadar nedenli, hoşgörülü ve kadın erkek eşitliğine fırsat verdiğine dair bir işaret. Ya hakikaten Midyat gelki hoş ya. Yani ca havalê me ew ke ji hanîn vê terkê. Afiyet olsun. Yani başkanım tabii şimdi sabah sabah eskiden şimdi bizim e, babam anlatır. Derdi ki ya biz kahvaltıda böyle akşam yemeğini akşam yemeği tarzı şeyler yerdik yani. Ben böyle bir, bir vakit böyle bir seyahatte İtalya'ya falan gittim. Evet. İtalya'da da sabah kahvaltılarında böyle akşam yemeğini yiyorlar. Dedim ki yani bizim Abi. Kürtlerle herhalde buranın bir, bir, bir şeyi var galiba. Böyle ağır yemekler var ama yani nane giranene lê zaf sivik xuya dikin. Li ca nanê tendûrê hanîne ji xwe nanê tendûrê dibînim ez bîna min diçike yani. Tandır ekmeği İstanbul'a kadar gidiyor. Nasıl? Tabii tabii. Artık üretimi falan da fabrik şeyler tabii, değil mi? Tabii sektör haline sektör geldi. Haline geldi sektör yani. haline geldi. Çok şükür, çok Evet. şükür. Sayın Başkanım biz konuşmamıza devam edeceğiz. Ee, ez dixwazim gotinê bidim Kekê Abdülwahab jî Abdülwahab Arbo temaşevanê ca me destpêkê de bas kir. Ew esnafek e, karsazek e. Û kevirên yên Midyadê yên kevirên xisûsî yên vê menteqê de dertên wan dike formeka dinê. Kekê Abdülwahab te behs kir te got kevir eynî ew ke yanî pêşî şîreta wek nerm e. Min hanî ew kê min qesta ew kê lê kira wek însanekî te dî zarok hê meriv piçûçike meriv zû ditewe yani tu çawa zarok bidî kur ba û ew kevir jî wisa ye. Kevir wilo terbiyet Cewxtê me terbiyet dike yani. Eşqê ama. Ez dixwazim vê yekê mesela ana fîgurê me jî li vê derê osteyê me jî li vê derê yani van fîgura filan bê van hûn ji xwe re çê dikin yên kevin xisûsî hûn ser wan disekinin. Xwedê ku meriv bije kevirê midyadê meriv divê meriv çi jê fam bike çi jê formeka çawa ye. Aslında ew ne mînyatûr in, ew ne bînayê me, xaniyê me hemû vî şeklê çêdibin. Me biçûkê wa çêkirine. Em jî îşte li festîvala, li fuara vana dibin em kevirê xwe didine naskirin. Belê. Kevirê Midyadê qatorî ye. Nefesê didê û distênê kevirekî zehfî xweş e. Belê. Pêşî şoxlî nakê nerm e. Îde peyre di înşaetê de hişk dibe. Hostayê me bi eşqê çêdikin vî kevir. Yani divê eşqa xwe bidinê de. Wilo kêfa we ji vî îşî li were. Ev îş wilo hemû neqişa, hemû îşlemena. Gerek em qîmetê vî kevirî zanibin. Kekê Abdulwahab ez ê tiştekî bêjim. Niha mesela Murad Xoce tiştekî got karê terkariyê yani ostetiya terkariyê yani hêviyeka zêdetir heye ku zêde bibe yani. Ev vê meseleya berzebûnê, wendabûnê yanî berê mesela gote 149 heb atölye hebûn niha sê heb atölye tenê man. Yanî rewşa kevira jî weka rewşa okey terkariyê. Rewşa kevira jî ya kevira jî eynî weke ya zîv e. Ama pêş ve diçê. Bi xêra va serekvanê me lîderê me tanıtma yî hatiye kirin. Tê kirin yanî kevirê Midyadê vêga li timê dewleta jî gera heye, li Almanya jî gera heye, çê Amerîka jî. Bi tunê Tirkiyeyê digerê. Li camî camiyê Tirkiye hemen axleb vêga bi kevirê Midyadê çêdibin. Kevirê Midyadê nava rişihê. Özelliği wî çi ye? Emrî zêde ye. Çi ye mesela taybetiya wî çi ye? Dema me bêje çi dertê pêşe? Ji ber ku nefesê didê û distênê qatorî dibêjinê de. Qatorî. Erê ji wê yekê emrî dirêj dibe. Bi hezar sal ev kevir ku kete bînayê de xera nabe. Belê. Qeşa xera nake. Ez karim vêna ser vêna tişkî bêjim ême Suryaniya jî ji vir ez di got zanim al Swêdê li Almanya li heta li Awusturya dêr hatina avakirin ji kevirê Midyadê. Heme di dêr avakirin li Almanya. Belê. Ji kevirê Midyadê. Saya dîsa Suryanê me ê Midyadê kevirê Midyadê dê niha li Ewropa jî tê naskirin. Rast e. Maşallah. Me di dêrê Me du dêr ava kirin li Almanya. Yanî ev çawa ye zanî? Ev ê ku mesela li vê derê ne, vê kulturê dibin dera ku diçin wê derkê jî. Belê, kulturê kulturê xwe bi xwe re dibin. Teyî dibêjin ya mesela danasîna ya herî zêde ew e ku însan bigihîne însanekî dinê. Belê. Ne wisa ye? Belê. Ew jî ser kevira jî wisa derbas dibe yani. Ca ostetiya we çawa ye mesela Abdulwahab Xocam? Yani mesela Murad Xoca bas kir. Got yanî sebir lazim e, jê re ew xîret lazim e, jê re emek lazim e, ostetî lazim e, tecrübe lazim e. Heman mesele di kevir de jî eynî ye. Eynî wilo ye. Yanî li gora artıq muşteriyê me çawa bixwazin îşlemê xwe çiqa yanî em karin ser kevir kî em mehkê bişixulin. Înce îşçilik zehf önemli ye. Ê muşterî li gora muşterî dixwaze talebî çawa bê em wê gorê hereket dikin. Ê ev ne ew ke mesela ana tu ratikî telkariyê zîvê û zêrê Tu ratikî datînî ciyê herî bi qîmet. Tu kevir datînî derve. Ew ê îşçilika ku hûn çê dikin bi wext û dem û bi hewayê, bi baranê, bi birûska xira nabin ya naşkin? Naşkin hêdî hêdî yani dîqet lazim e jê re tabî westayî jî lazim e. Me em elemana yetiştirmiş dikim bi şeklekî înce û murcê me xweşik em eyar dikin. Yani naşkin. Muhammed osteyê te ye? A hostayê min e. Ez herim ba Muhammed jî ez hinek ez Muhammed re jî Muhammed. Ka tu çi dikî ca? Ez ez rakim ev tu çi çê dikî niha? Ez neqişe çê dikim. Neqişe. Evîna ana li kö der ev kö der ew ke ew ê Ev figura. Figure vêna. Xine nîvê bînaya de desenka xwe şik dê de. Motifa yani sinetkî emek dixwaze, sebir dixwaze. Ez zana mesela tu dikarî wisa hinek hebkî deheb ji kalê me re lêxe. Mesela tê ku dera fîgur çêkî hatê wî yarî çêkî. Di vir de meriv çi divê çi dîqat bike? Derek kevir neşikêne dîqatlî be zanî yanî zanî be ê çawa lêxê heta ke piçûk dike dikare kevir bişkêne. Mesela ana xeta ku te kir çû. Kevir ê kevir dişkêne tebayekî boş çê. Yani dikkat lazım e jê re. Yani Muhammed te dî ana mesela plastîk bûna me bi yapıştırıcı 404 filan me bi hevdu danî me. Ev mîrat ne tiştekî wisa ye ji me re bi hevdu ve deyne. Yani hene diza peve dibe ama ne xweşik dibe. Ne ku kevir dibe. Neşkê çiqa diqetlî be û qa xweşiktir çê dibe. Çika wisa fîgurekî ji me re çêke Muhammed. Çika ez bivînim. Ka tu ka. Aha wala ew şikest. Ha te bizanebû şikest. Ew ew jê derdikeve. Ê ê ê. Aha berê me ev der jê derdikevin kî ew fîgur xwe derxin meydanê. Evana fîgurê yên yên Midyadê ye ev. Yan yan tasarrumek ev. Tasarrum bike yanî ê Midyadê xwestî hene ê hasene. Tu vana eyar dikî, tu vana vê fîgurê tu dibêjî ez ê wisa çêkim. Erê. Li gora dîtinê û kêfê û tecrûbeyê. Tecrûbeya hinek hene fîgurê xwe têne dibê em wilo dixwazin em gora Ha ew jî heye. Ew jî heye. Muşterî çawa bixwaze em gora hêna kêm çêdikin. Fîgurê me hene, ê gora Midyadê bi xwe hene. Saet xweş, saet xweş, saeta te xweş be. Ya xweştir. Tê ana xînîkî, xînîkî wisa Midyadê meriv çêke. Çiqas çend meh jê re lazim e, sal jê re lazim e? Meh jê re lazim e alaba. Win ew kire wisa mesela ew kek çêdibe win weka gîdirme çêdikin. Gîdirme. Ne wisa? Komple bloqayî çêdibe. Dikarin tuğla falan jî qulaneka. Ama axlaba gîdirme yani. Gîdirme. Saeta te xweş Muhammed. Dika qewet be ji te re. İnşallah te vî fîgurê biqedînî di dawiya programê de ez nîşan bidim. Çêdibe? Ser çavê te neş. Temaşevanê nêja li Midyadê tabî sinetên cuda cuda hene. Evan sinetan jî wek hem destpêkê de Murat Aslan akademisyen Murat Aslan û hem jî wek bêj hem karsaz hem jî osteyê em bêjin yê kevira Abdulwahab Arbû behsa vê yekê kir yani zêdetir destê Süryaniya dane evan kar û baran ya karê sinetê hunerê. Ez xwazim hinek ser vê yekê jî xeber bidim. Sayın Başkanım size bir şey şunu merak ediyorum. Şimdi Süryani var, Müslüman var, Yezidi, Ezidi var. E, üç, üç dinin buluştuğu yer. E tabi her e, din de kendi, kendi çapında başka bir e, sanatı öğrenmiş. Ama genelde şimdi biz bahsettik program içerisinde dedik ki yani genel itibariyle sanatla uğraşan kesim Süryaniler. Evet. Yani Arapların hiç yok mu? Var. Kürtlerin var, hiç yok mu? Bizlerin de Biz var. hep sahipsiz mi kaldık? Yok. Şöyle tabii ki gümüşçülük telkari zaten o Süryani kardeşlerimizin. Ama taşçılık tabii işin ağırlığı Süryani kesimdeydi. Ama yine bizim Arap köylerinde mesela taş ustaları vardı. Onlarla beraber çalışırlardı zaten. Ve sanatı onlardan öğrendiler. Şu anda mesela Midyat'ta aşağı yukarı irili ufaklı tabii Vahap Bey'in atölyesi büyük. Yani Midyat'a güzel bir işletme kazandırdı. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Bir sürü insan istihdam ediyor. İrili ufaklı 50-60 atölye var. Ve her Taş atölyesi atölyeden değil mi? aşağı yukarı en az 20-30 kişi ekmek yiyor. Bunu 5 ile çarptığın zaman bir rakam. Büyük rakam. Biz belediye olarak organize sanayi bölgesi oluşturma kararı aldık. Müteşebbis heyetimizi atadık. İnşallah en kısa zamanda parselasyon işlerine başlayacağız ve bu taş atölyelerini de biz hepsini bir yerde bir arada yani çevre kirliliği olmaması açısından çok yoğun bir şekilde dağınık olan bu atölyeleri de organize sanayi bölgesinde toparlayacağız. Eyvallah. Çünkü Midyat için büyük bir sektör. Zaten Eyvallah. Midyat'a gelen insanlar özellikle önce telkari ve taş için geliniyor. Eyvallah. Ve bu taşımız arkadaşlarımızın dediği gibi Amerika'ya kadar gidiyor. Adam inşaatını bitiriyor, kaba inşaatını. Buraya siparişini gönderiyor projesi. Ona göre taşlar arkadaşımızın demin söylediği gibi kesiliyor, biçiliyor, işleniyor, paketleniyor ve yollanıyor. Gönderiliyor. Onun için midyatımız için özel bir sektör. Başkanım. İyi bir sektör. Şimdi e, akşam standları biraz gezdim. Evet. Nereye gittiysem dediler ki ya bu buraya özgü. Mesela şimdi özüm buraya özgü. Evet. Şimdi kavun ve karpuz tamam şimdi Diyarbakır'a hak- şey olmaz ha. Yani bir hakaret Tabii. yapmayayım. Ben de Diyarbakır'ım Tabii, şimdi tabii, öyle hakkını tabii. yemeyelim. Diyarbakır meşhur. Ya, Diyarbakır. tabii, tabii. Ama şimdi buranın toprağı farklı. Aroması çok farklı. Aroması farklı. Kesinlikle. Buranın havası farklı. Evet. Buranın suyu farklı. Bunları biliyoruz. Evet. Haliyle tadı da farklı. Evet. Böyle mesela şimdi bizi izleyenler, şimdi Türkçe konuşuyoruz, Türkçe anlayanlar da şimdi bizi izliyor. Ee, Midyat dediğimiz, dediğimiz anda aklımıza ne gelmesi lazım? Yani festivalden böyle uç noktada beklentimiz ne? Yani yiyecek açısından söylüyorsanız akla ilk gelen acurdur. Acur. Bizim acurumuz meşhurdur. Ve bunun yetiştiği bölgede Acırlı diye bir mahallemiz var. Köydü şimdi Öyle mi? mahalle oldu tabii. İsmi de Acırlı. İnanın bu acırı yiyen mesela Ankara'da işte İstanbul'da misafirlerimiz bazen gelip ve bunun turşusu çok meşhur zaten. Malum burada da gördüm Turşu biraz var. Evet, önce. evet, turşu var. Yetiştiremiyoruz. Başka yerde biz bunun tohumunu gönderdik, ektiler, verim elde edemediler. Sadece oradaki o toprak ve aroma. Bütün olay. E, kavunumuz var. Dediğiniz gibi mazruna üzümümüz var. Mazruna bu bölgenin en güzel üzümlerinden. Ekim'de bağ bozumu var. Sizi de bekleriz yine inşallah. Daha çıkmamış Bağ bozumu. sordum. Dedi ki Ekim'de. 15-20 günde çıkacak dediler. Ekim'de, Eli kulağında. evet. Ekim'de bekleriz inşallah. Onun için yani e, Midyat'ta organik olarak yetişen e, bir sürü meyve sebze var artık. Mesela Kayalıpınar köyümüz var, Toptepe köyümüz var. Bunlarda yeraltı su seviyesi biraz yakın olduğu için oralarda organik tarım yapılıyor. Evet. Tabii. İnşallah bunu bütün köylerde yaygınlaştırmaya çalışacağız. İnşallah. Eyvallah başkanım. Teşekkür ettik. Sağ, Rica çok ederim. sağ olun. Tabii başkan bahsa ew kir yani got wek bêjin acîr jê re dibêjin, acûr jê re dibêjin. Lê hinek diyar jê re dibêjin bejik, hinek jê re dibêjin kitik. Navekî wî dijê. Tirozî. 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 Belê. Navekî wî dijê heye tirozî ya tirşîna wî. Ax. Xalis e li vê derê xebatkarê me ye Xalis. Ji min re ewkek şandibû wisa di nav qolayeka ewkê de şandibû. Wisa nava qolayê de tê şandinê. Ya min vekir min qîmiş nekir ez bixwim yani pirî xweş bû. Min got bira mêvan were ez ê bidim mêvana yani ji ber ku gelek gelek xweş bû. Hakikaten nav û deng e wek ku şaredar jî got yani pê re nagihîjinê yani. Ferhat ber tavê aciz nebû ne wisa? Ber tavê kemençe we nerm dibe an tav ji we re zirar e? Baş e yani. Derman e. Dekat yekî lêxe bira hêja wê lêxe û hevdu re lêxin ya. Dengê te me hez jê kir yani ya. Ka hêja wisa kuplekî dikarî bidî min? Yeka wisa hindik wisa biçûçik ka dengê te bibîzim. Çike bi hevdu re lêxin. Ji xwe xweşiya kemençê û yên wek bêjin yên tora ew e. Ez ê tişkî bêjim. Li cem me didî mitirb. Mitirbê me nadizin. Mitirbê me ehlên ciyekî ne. Malê wan hene, erazî hene lê çanda wan wisa ye yanî. Te got em jî digihîjin wê menteqê yan tu ji hêla toran ew in? Em jî ji Midyadê ne, welatê me Midyadê ye. Û em torî ne. Hûn torî ne wisa? Te dî berê ewk bû. Ka ez ewk kim. Fikekê ve helde dengê deng. Em Midyadê ne û û her sabê Şahîn Başxanê me jî gelkî ji me re baş e. Em mehelê niha tê de hemû çêkirine. Heya divê dirî me. Wisa? Erê wella. Ez ê tişkê bêjim kêkê Ferhat. Ez ê ti xeberdana xwe ji bîra neke. Belê kerem ka. Çavê te şîn in. Belê. Çavê bavê te şîn in yan ê diya te? Na Yani her duka jî ne şîn Ê kalkê min şîn. Ê kalkê te şîn. Ha ê pîrka min şîn in. Wa. Belê. Te yê dibêjin ya Kurdên orjînal çavê wan şîn û zerik in, bozik in yani. Ca tu lati ne bozikê tu reş teke lê çav çav girtiye yani. Çavê min şîn in. Dike kerem ki lêxin em godarî bikin we. Saçların boyalıdır sarı kız Saçların ipeklidir sarı kız Sarı kız acı bana güzel kız Sarı kız doyma bana güzel kız Senin arabi Vakulu derda Senin arabi Jakulu derda Derdim ne bes bu Zalimi ve tecib serda Ve tecib serda. Derdê nebasa xayînê wê te jî serda wê te jî serda. Wez gelê têşim halê min cihana Wez gelê têşim nava cihana Çavên ziwa bû zalim girî û mitala Girî û mitala. Saeta we xweş. Ez hê dibînim bi kemençê tirkî tê gotinê ha. He tê gotin wisa? Saeta we xweş be. Ez ê mêvanên wek bêjin nava programê mêvana em diguherin mêvanê me din jî hene. Şaredarê me Veysî Şahin ez ê wî bişînim. Başkanım böyle son mesajınız var mı bizi izleyenlere, dinleyenlere? Evet, mesajımız var. Akşam ben konuşmamda da söyledim. Yıllardır bizi Avrupa Birliği kapılarında bekleten ülkelere seslendim. Gelin dedim Midyat'a Avrupa Birliği'ni burada görün. Midyat'ta. İşte burada örneği. Evet. Ben Arap kökenli. Kardeşim Süryani, Süryani kökenli, o Kürt kökenli. Ve yıllardır iç içe kardeşçe yaşıyoruz. Hiçbir sorunumuz yok. Onun için Midyat'a birlik ve beraberliği tesis etmek için sadece bizler değil, dışarıda da bizim kamuoyu oluşturmamız lazım. Midyat'ı sadece Türkiye'de değil, dünya gündemine taşımamız Eyvallah. lazım bu örneği. Haliyle yurt dışında yaşayan Süryani kardeşlerimize de bir mesajım var, Ezidilere. Buraya gelsinler, dönsünler yurtlarına. Biz belediye olarak elimizden gelen her türlü imkanı, her türlü desteği vermeye hazırız. Burası kendi yurtları, kendi vatanları, kendi toprakları. Topraklarına geri dönsünler. Biz bekliyoruz onları. Eyvallah başkanım. Kucaklıyoruz. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Rica ederim. Ben teşekkür Elinize ederim. ayağınıza sağlık. Sağ olun. Hem bu festival için hem de programa katıldığınız için çok Biz çok de teşekkür, ederim. ederiz sizlere. Çok sağ olun. TRT Kürdi çalışanlarına, bütün elemanlara hepinize sevgiler sunuyoruz. Çok sağ olun. Saygılar sunuyoruz. Eksik olmayın Sağ olun. başkanım. Sağ olun. Sağ olun. Şaredar basa okey kir, basa wek bêjin bangawaziye kir li Suryanên xisûseten jî kesên yên Êzidiyên li derve. Ev der warê we ye û ev der azad e, ev der îdî ji bo vegerê demeka gelkî xweş e, havîn xweş e, germa vê derê gelkî xweş e. Kesên ku bêriya vê derê kiribin wek ku şaredar jî her wiha behs kir hûn dikarin îdî vegerin axa xwe, vegerin ciyê xwe. Neşe ew keka me heye em herin êvarê. Çê dibe Neşe? Êvarê çi bû gelo? Hinek tiştên ku wek bêjin standa em geriyan. Ka em hinek goderî bikin li standên me yên dîrokî bê ka çi hene gelo? Em bi hev re temaşe bikin, dûra me dîsa li vê derê bin. Li Midyadê çi nav û deng e? Ez dibêjim gelek tişt dertên. Yek ji wan jî zîv û telkarî ye. Ca li ber standa, tabii li standên zîv hene, bêguman hene. Li ber van zîva jî ê ku danasîna wan dikin, wan difiroşin jî keçikên me yên Midyadê yên zêr in. Zêr û zîv gihîştine cem hevdu ca. Cîhan e navê te. Ne wisa Cîhan? Erê. Cîhan. Ti çi dikî li vê derkê? Cîhan. Zîvê baş, zîvê ne baş. Ana yê ku li me sêr dike. Mer çawa ji hevdu derdixe? Kîja baş e, kîja ne baş e? Ayara wê zaten ser yas dike. Yê go 920 925 ayar be ew fabrîka îşî ya. Yê go 950 ayar be ew el îşî ya. Kîja mesela dikarî nîşan Meselen hakê deqekê. Ew îna ez bawer im ew fabrîqe ye. Mesela ay nihakê mesela 950 yas dike. Ev îna ya desta ye. Av ya desta ya. Yanî ev li Midyadê dertê. Arê ev ya Midyadê ye el îşî ye ev nakê. Ya ew kê nîşanê min de ya em bêjin ya. Em nafiroşin yê 925 em nafiroşin yê me hemû yê desta ye yê 950 ayara. Cihan ez ê tişek bêjim. Têdî. Em diçe dikaneka dinê fiyeteka dinê ji me re dibêje. Em çi ba yekê din yekî din ji me re dibêje. Evîna ser ostetiyê û ser îşçilikê. Ya erê ser îşçilikê mesela niha ke îşçilika vê nake ya vê nake ne weke heva. Ya hineka basîttir e ya hineka zortir e mesela. Ya go îşlema we hebe ew îşçilika wê gelek ya go îşlema wê nebe Ew çiktir a. Tu zanî çêkî? Erê ez jî hostayê wê me ne. Erê. Niha tu vê derê tevî wê nikarin çêkin? Na. Zêdetir zilam dikirin an jin dikirin? Pîrek dikirin çimkî em yê pîrek em dişixulin. Got belkî midyadî çek ew kirin yanî ji xanimê xwe hez dikin û diyariya filan bêvan dikirin? Îna zilam jî tên hediyat kirin lê pîrek bêhtir dikirin dîsa. Çi Motîfê vê derkê yê Midyadê. Çîçek ev mesela ev motîfê vê dêna yê îşlemelî ha ev motîfê Midyadê. Erê ev. Ka binêrin ya ka binêrin ya ka binêrin ya ka binêrin. Binêrin. Ya ew nevêna ew ew zilamê ku ji xanimê xwe hez dikin ya. Hûn ê vana ji xanima xwe re bikirin. Hûn ê bijin xanim. Îro ma ji dilê min çû. Min got ez ê ji te re gustîlkî bikirim. Vêna bidinê, binê ew ê ji we re kutilk çêke, ew ê ji we re dolme çêke, ew ê ji we re ser û pê çêke. Welleh ji dil bêjim. Û di dinyayê de tiştê herî xweş ew e ku meriv dilê însanekî xweş bike. Oca ew însan jî xanim be, diya zaroka be, ê ji xwe ji vê xweştir Di dinyayê de tiştek tune. Saeta te xweş be ciyan. Ez bawer im hinek meraq jî dikin. Fiyetê wan jî meraq dikin. Fiyetê wan li gora çi diguhere? Mesela evêna destê min de çiqas e? Genelde 12 15 arawa de ya grama wa. Ama iş ya go işçilika wa be bin 15 re nadin. 15 çi? 15 milyareke çi? 15 lire. Erê. Mesela evêna çiqas e? Tu çiqas sîv dîme ka bipîve. Ka bipîve kam lê binêrin ka çiqas e deynê me çiqas. Heftê lîre. Tê 50 lîre çêkî lê. Temaşevanên hêja bernameya dawiya hefteyê li Midyadê dewam dike. Li qada festîval û mîhrîcanê em dewam dikin. Mêvaneka me dinê hate Gulten Erol Müdürê Çatomê. Yanê Müdürê Çatomê tê çi mane ez ji we re bêjim. Hem destkariya ya jina hem di kar û barên yên xaniman de ku ji wan re kursa vedikin. Hem îmkan û derfetan didin wan. Hem psîkolojî û derûniya wan. Hem ji bo ku stresa xwe bavêjin. Yanî asta ez wisa bêjim doktor in lê dîplomaya wan tune. Em dikarin bêjin ku şaredar in yanî belediye başkanî ne wezîfeya wan ne ew e lê dildarê kar û barê xwe ne. Ca midira çato me ya Midyadê Gulten Erol îro mêvanê min e. Xwişka min xêr hatî. Xwedê ji te razî be. Ser sera ser çawa re hatî. Xwedê ji te razî be saxbê hûn jî bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be nav xêrê de bî. Evana Hevalê me hanîn xurtik û pirtik û filan mêvan lê nav zikaka ewkê jî ya ewkê sinetê heye val vê derê. Erê aynen. Destpêkê de li wê derê jî wêne çêkirine. Xanimê me yê ku destê bi destkariyê tişta çêkirine, cihê kursa vekirine. Yani aslında Çatom heqeten jî xizmetekî dike ji bo xaniman. Xisûsî ji bo xaniman em sa bêjin. Destekeka psîkolojîk dide min destpêkê de got. Ez bawer im min kêm jî got. Hûn çi dikin ji bo midyadê gelo Çatoma Midyadê çi dike? Van van em bêjin xwarina, vexwarina, cihê destkariyê çi dertê pêşiya mer wextê mer bêje Çatoma Midyadê? Go neibê ez ez kêlika dî go we got heqeten de we kêm got em bêjin bacasız fabrîqa yanî fabrîqaya ema baca wê nîne go henî yek Kuleka wê nîne. hinakê bibînê. Heqeten de çato min ji bonî Midyadê û ji bonî Güneydoğu aslında. Çünkü ev proje GAP İdaresi ji bonî Güneydoğu Anadolu projesi ye û ji ji 20 sala jî bêhtir yani dewam dike. Di dinyayê de yani hemen hemen en ya dirêjbûn proja dirêjbûn ava yani ya ku dirêj bûye. Çünkü. Li heme devera nihakê li Güneydoğu Anadolu Projesi li heme devera ev merkeza divekin. Çima divekin? Çünkü ji bonî însana, ji bonî pîreka, ji bonî zaroka zehfî merkezeke önemlî ye. Pîreka ku naçe mektebê mutlaqa tê wê dirê çünkü bê ew pîrek jî lazim e ku herê deverekê hem xwe bielmênê hem xwe geliştirmişkê çünkü dinya nihakê yanî Teknolojî ya yanî tu bi teknolojî em çî dibin bi dinyaya em yarişmîşê dibin. Gerek em niha ke em nemeşin em baz din yanî bazdan yanî yek di firê vêce hûn zanin. Li vê dirê em ji bonî pîreka çilo em xizmeta dikin. Ji okuma yazma bigirin heta bi bilgisayar eğitimi, psikolojik danışmanlık, sağlık eğitimi, Sen'et hem sen'et jî öğrenmişî dibin hem jî mesela her û îro festîvala me ya zaten ûn zanin em hatine festîvalê. Xwişka min tu ew ka te mîkrofona te hel de piçek piskirêk e a tu dikarî rakî vîna heh te ewk bikî bi wê re xeber dî ê. Îro festî te piçek biwestîne qusura me Estağfurullah. Îro zaten ûn zanin ku festîvala pîrekê me heme ji bo festîvalê bûne yek. Çunku îro zehfî önemlî ya. Îro roja xû biratî ya. Roja ku çavê dinya ya Almidyadê ya. Ji bonî vê çîkê jî zaten ev tişt ji bonî me muhîm e. Pîrekê me heme bûna dest destek û va tiştê xweş ji bonî we hazir kirin. Heta ku festîval jî dewam bike pîrekê me nihakê li malê şixul in, li merkezê şixul in, heme haziriya festîvalê dikin. Em havînî em havînî dolma qurutmiş dikin, bacana, ava simaqê çêdikin û çi dibêjin nizam helîl, basîq em wanakê çêdikin. Helîl, bastêq û meşrûr. Erê. Xwişka Gulten, tu xeberdanê xwe ji bîra neke. Erê. Hevalê me do xwişka Gulten. Do ez li stantên yên ew ke ez geriyam yê zîraat odasî ez geriyam. Erê. Tabii şu dengê wan xweş e wala me dikare ku ew ka muzîkê ye. Belê. Ez li wê derê geriyam. Ya min got ev çi ew ka we jina heye? Ya û çi dixwazin ji dolma? Hew xwe ev çi hezkirina we ji dolma heye? Û çima hez dikin? Xanimek wê derê bû. Ya got xweş e. Got xweş e. Got xweş e yanî. Erê. Ca ev heqeten jî rê ana vî karî divê tu bi qewêrî. Divê tu pêşî biçinî. Belê. Divê tu bi qewêrî. Erê. Paxiş bikî. Tu di nava benika de derbas bikî. Divê tu deynî ser xanî tu ziwa bikî. Erê. Û divê tu vana ciyekî nenemlî, bê rutûbet. Divê tu veşêrî. Naqede. Divê tu nava vîna delal tije bikî, goştekî delal sipehî divê tu çêkî, divê xuya wî baş be, divê tu sûnûmeka wisa servîseka delal jî tu cem wek bêjin zilam tê deynî, ew ê zilam jî çi bêje? Ev xuya wê kêm e. Erê Erê nizam çi ku Xwedê ji te razî çi zehmetî ye yani. Hûn gelekî vî îşî zanin. Hûn çima xwe dixina xwe zehmetê nizam vî ez wî fehm nakim yani. Ay. Ama yani gelekî zilam jî hij dolma dikin aslında. Got tu jî goş bê mesela welatê me go goş bê xweş e. Xweş be. Ama hinek jî mesela ji xeynî welatê yê gotên mesela goşt hij goşt nakin vejeteryen in. Mesela li do hinek hatin got ma dolmeyê wa bê bi goşt ne goşt me got em ê ji bo nî we bê goşt jî çêkin. Gelekî kêfa wanekê hat. Yanî em hijê dikin tebî kî em dixwazin ku sektoreke pîreka ji bo nî vî îşî jî hebê. Çunku erê belkî Hinek ji wa hez nakin ama gelek însan hij vî xwarinî dike. Saeta te xweş. Erê ya ya te xweştir. Gülten Xan em ê xeber bidin we em jê re dibêjin şamborek. Erê. Çi ye navê wî? Erê. Sembûsek. Sembûsek. Evet. Me navê kiriye şamborek. Şamborek. Kurmancî şemborek. Belê. Erebî şembûrek. Û bi zaten bi tirkî jî sembûsek dibêjin. Erê. Çikî ji te ji we re bêjim yanî ne eyb bûna. Bixwin. Xwarina. Piştê piştê bernamê em ê vana kamil bikin. Ebdulwahab hocam ez dixwazim gotinê bidim te. Kerem bike. Mêvanekî min dijî heye ez ê wî jî hilnim. Li ser kevira meriv çi dikare zêde bike, meriv çi dikare bêje. Ji bo bigihîjin gelecek nifşên me, gencên me zêdetir pê re mijûl bin, divê meriv çi bike gelo? Wala gerekê piçekî dewleta me jî ser vî kevirî bisekinê. Em genca yetiştirmiş kin. Ê vêga yüksek okul vebûye li Midyadê û artı em jî li fabrîqeyê xwe, li atolyeyê xwe em genca yetiştirmiş dikin. Belê. Yanî ji bona em vî kevirî pêş de bibin em micadelekê dikin. Belê. Tiştê got gihê me li gora qeweta xwe. Belê. Înşallah bi şewq bûye ev kevir. Yanî kî dixwaze xanîkî xwe çê bike dixwaze kevirê Midyadê qula mişkê. Belê. Yani ev jî tiştekî baş e ji me re reklameke Yani baş e. asla ew çiqas talep çiqas zêde çê bive ew ê hewqas bi pêş bikeve. Ne wisa ye? Eynî wilo ye. Ev mesele Murat Hocam di di terkariyê de jî wisa ye. Di hemû ticaretê de jî Yani wisa ye. çiqas zêde talep çê bive Tabii. Tabii ev jî bi tanıtımê, bi bi başkirinê, bi osteyên baş û yani aslında tev girêdayê hevdû ye yani ev mesele. Ne wisa? Eynî wilo ye. Saeta te xweş be Abdulwahab Arbû. Spas. Xwedê ji te razî be, mala te ava be. Ji bo xebatên te, ji bo kar û barên te ku te li atolyeyek jî li vir vekiriye û şagirt û oste jî li ba te dixebitin. Hem cihekî karê ye, hem jî cihekî sinetê û hunerê ye. Tiştekî gelekî kevn e, bi hevdu re dimeşînin vê yekê. Zekê seh hebî dişuxulînin yanî yeka seh cem dişuxulînin. Saeta te xweş. Mala te ava be ser serê min ser çavê min re hatî. Em ê herin êvarê. Bê ka êvarê me çi kir? Li kîja çi derkete ber kamerayên me? Kamerek wek bêjin di festîvala qada ya festîvalê Mîhrîcanê ya do êvarê em binêrin. Dûra dîsa em ê li vê derê bin. Li festîvala Midyadê digerin. Ji min re gotin çi meşhûr e zanî vê derê. Ya helîl û meşrûr û filan bê wan ser çavan. Lê ji min re gotin dondirme vê derê meşhûr e. Ya min wala dondirme tiştê ez zanim yê Mereşê meşhûr e. Ya gotin heta te nexwariye. Îca dondirmecî kî jî li vê derê ye. Wek bêjin nêzîkê 30-40 sal e. Ez bawer im çend sal çend sal e hûn li vê derkê ne? Ji 1976 ve. Ji 76 ve hûn dondirme li Midyadê çêdikin. Midyadê em çêdikin, meslekê bavê me ye. Ana dondirmê we. Erê. Te dî ana gava dinê jî min got min got dondirmê Mereşê. Tiştê ez zanim ê Mereşê nav û deng e. Ca ê Midyadê çi ye? Xisûsiyeta wî çi ye? Çi ye navê da? Çi özelîka wî heye? Em şîrê bizina ji gunda çin tênin û em dikelênin seleba orjînal ya heqîqî. Em wênakê tev tevlî wê dikin. Em qenc dikelênin. Piştî gomekelan em şir dikin cemidênin. Îde mekînê me hene em dixin mekînê xweş û em surmîş milet dikin. Ana vanê ku vanê ku çê dikin ê ku vana mesela cûr ve cûr hene yani. Mesela ê pembe heye ê evana ev Entab ye. Ê lîmonê em lîmonê tevlî hev dikin. Ê fistiq em fistiqa tevlî hev dikin. Ê gwîza ê çikolata qaqolî em wî şîreyî ku em dikelên em dixin mekînê qaqoya wê qaqoyê em tevlî hev dikin. Fistiqa fistiqî tevlî hev dikin. Ya sade vanîlya jî sade vanîlya em em dihêlin û çeşîtê me pir in. Ez ê tiştekî bêjim. Kerem ka. Ez bawer im dondirmê te hinek kîlo çêdike. Yola kilo çêdike ji ber ku pastxanecî de kîlo nîne. Birlik ve beraberlik içerisinde yaşamışlar. Yê herî xweş kî ye? Ya herî xweş. Ya herî xweş bide min. Ez ê tam bikim. Me niha dondurmeka nû îcat kiriye ne'ne'a. Dixwaze me ya wê jî dine we û dixwaze jî me ya sade şîr dine we. Ya sade şîr bide min. Ka ez tama wê binêrim. Kerem ka. Hey saeta we xweş, saeta we xweş. Xalid Xalid Borç û Canan Gümüş. Elinize sağlık. Mala we ava be Reyhanî ji me re leyistin temaşa nêja. Govendeka yên Mêrdînê ye yanî ji ber ku zanin Ereb, Suryan, Kurd, Tirk li vê menteqeyê dijîn. Lîstik jî govend jî cuda ne. Bernama me dewam dike temaşa nêja. Mêvanekî min dinê li îro bi me re ye. Kekê Abdulwahab me wî şande osteyek wek bêjin hem karsaz hem jî esnafên yên Midyadê bû. Niha jî Ayhan Gürkan mamosteyê zimanê Suryanî mêvanê min e. Aslında ez wî wek alîkarê keşe jî zanim. Yên dêra kîja dêr bû ez binî? Mar Barsomo. Tê alîkarê hem keşe hem jî mamosteyê zimanê Suryanî. Ayhan Xoca bi xêr hatî. Ser çave û ser sera re hatî. Me dehf Suryana danî ba hevdu ha. He? Ser çave. Zora me Misilmana hûn nebin. Em bi hev re bira dimeşînin ew der Nasa. Ev xweşbûna min diya dê zaten ev e. Saeta we xweş be. Ayhan Xoca festîval e malûm e jî îro roja diduya ye. Du sal e jî tê kirinê vê festîvalê. Şaredar li vê derê bû Belediye Başkanê Veysî Veysî Şahin gote ku ev der qada Suryaniya ye. Yani wek bêjim mehelleya wan e aslında. Li pişt me hem mala şaredarê yê kevin yê Suryan hem jî niha wek qonaxekî wek malekî ye hatiye restorekirinê. Li vê hêlê dêr, li vê hêlê dêr, li vê hêlê wek bêjin malê kevin yê Suryan ya aslında em bêjin rihê Midyadê di vir de ye. Û em niha qadeke wisa ne. Xwezî îmkan hebûna ez Suryanî zanime me bi Suryanî dest dewam kiriyana. Ew jî kêmasiya min e kam çav bikin. Îca te çawa dît wextê ku meriv were Midyadê ev ê rihê pirçandiyê, piroliyê yên wek biratiyê bi hevdu re dijîn. Rihekî wek bi girêdayê festîvalê de jî meriv xeber de. Meriv çi dikare bêje, tê çi bêjî ji me re di derbarê hem olê de hem jî derbarê Suryana de? Dîroka Suryanî, Suryanî cihê gotê de dijîn, dîrokek wilo weke ku hûn bi çava dibînin ji bonî nesîlê îro û siba dihêlin. Ev e dîrokê Suryanî. Gelê Suryanî ev e. Xwedê sineet bû ji rexê kevira sinetê zîv û yê zêr û yê beqir û yê terzî yan dîrokekî pir kevin e wextê ku berî 56 sal wextê ku mirov vê sikakeya Midyadê sûka Midyadê yê kevin wextê ku yekî dimeşî dengê hemû sinetê dihat ji sifarî bû ji sinetê zîv bû ji ji dar bû. Ev tev destê Suryana da bû ne saye? Hemû qunderecî terzî bû vêca Midyadek cihekî ku ji hawîr dorê wî hemû heta ji Diyarbekirê ji Mûşê dihatibûn ji bonî cil ji xwe re çêbikin ew qundirekê ji xwe re çêbikin. Yani Midyat wilo cihekî wilo pir kevin û xwedî dîrok bû. Belê. Û hezar salî emrê wî ye. Belê. Bes doh weke gonza ez jî komîta yê festîvalê me temsîlciyê Siryaniya bûm. Ez jî doh me dîtiye ew rih Ew bêhna xweş ku gelê Midyadê hemû çawa bi hev dijîn, duh me dîtiye bi hev re, me bi çava jî dîtiye û daxwaziya me ev e, ev dîrok, ev ol, ev reng bi hezara, bi seda sala dewam bike. Ayhan Xoca ez çi bibêjim? Niha sibê ez bawer im dêreka we vedibe yan rûtîn ayînek e? Yê me Ew ya gundî. Li Midyadê heşt dêra me hene. Heşt dêr hene. Belê bes yek keşeyê me heye. Her ro siba û êvar mêj tê de çê dibe. Her ro sibahî êvarî mêj e. Belê. Yani sibahî saet şeşe û êvarî saet pênca mêj bi dêrekî çê dibe. Bes qidas, ayîn her lehd bi dêrekî çê dibe. Ji ber ku gel kêm bûye. Dêrekî tenê. Dêrê tenê ancak tije dibe yan ne wisa? Rast e. Ev tu mamosteyê zimanê Suryanî jî. Belê. Tê bîra min, min û te me xeber dabû li Enqerê li gel bernameyekî. Te bas kiribû, te gotibû rêje yanî sayîya ya ê kesên ku xeber didin bi zimanê Suryankî. Te got kêm dibin. Çawa ye aniha yanî meriv çawa deyne ber xwe yanî ji ber ku pê ekonomî pê aborî debar pê çênabe ziman diçe an mamoste kêm in an hejmara Suryaniyan kêm dibe. Çi ye yanî ev çi li pêşiya me ye bi ser zimanê Yanî Suryanî? hemû dikare nav hevdu deyne hejmar kêm e. Bes ji 1928 de mektebê me yê dawî li Mêrdînê hate asêkirin û ji ji 28 heta niha li her dêr, her gund mamoste tê de heye. Ji ber ku ziman ser linga bimêne, ji ber ku mêj û torenê dêr dewam bike bi navê medrese dewam dike. Bes ev ne kafî ye. Ev ne kafî ye. Ev berî çar pênc sal li Stenbolê pêşî ana sinifê hate vekirin. Niha haziriya yê çar sinifê pêşî hazirî tê de heye ka meyzên wê çav. Yani îro yeqîn dikim îro Wî çaxî niha engel nemaye ji ber ku Suryanî karîbin mektebê xwe vekin. Bes gel li Guneydoğuyê de gel kêm bûye. Bes li Stenbolê yeqîn dikim bi sala ku were vê mektebê çar sinifê pêşî wê vê vebin. Yanî çar sinifê pêşî ya îlkokul yanî. Îlkokul belê. Rast e. Yani niha mufredat jî hazir kirin hemen hemen hazir bû. Daxwaziya me înşallah bi surat wê heke salek heke du sal bê çend sal bê wê çar sinifê pêşî îlkokul wê bi zimanê Siryanî wê bibe. Ji ber ku hûn zanin mesela Lozanê de Ji bo ego ne misilman e, ev heqê wî heye ku zimanê dayikê de xebat bike û mektebê xwe veke. Bes Ermenî û Rûm mektebê we hene, tenê Suryanî ev heq kêmasî maye. Yanî xebat jî heye û öğrencî jî hene ne wisa? Yanî kesên ku wê bielmin jî bêguman hene. Rast e. Da ku saziyek yanî mektebek vebe. û mamoste jî tabî werin tayînkirinê. Tabî sîstem e yanî aslında vêna her tişt bi xwe re tîne yanî. Piştî wê jî em ê behsa em ê behsa bêjin ha wala li Midyatê kesên ku bi Suryanî xeber didin zêde ne. Em ê wê wê çaxê em ê wisa bêjin. Newsa em ê nebêjin wala hinda dibe. Yani problemê me yê gel nîne. Gelê me hemû bi zimanê Suryanî diştexile bes ev zimanê ku em tê de diştexilin zimanê kîtab Hebkî ferqlî ye. Ew kêmasî heye ji ber ku ev bi sed sala ji ber ku zilmîtî ser zimanê dayîkê dibû kêmasî bûye, kêmayî bûye bi ziman. Niha zimanê ku em diştexilin Siryaniyê Midyadê tev pê diştexilin. Ew siqintiyê me hîne ê ku xwendin û yazkirin kêm kêm e. Yanî em bêjin ya ya Încîlê ne wisa Îbranîkî ne wisa? Aramî. Aramî efû. Aramî ji ber ku geleceka wî nîne yanî mirov wextê ku dixwêne yanî heta kengî wê bixwêne piştre wê çi jê ev ji wî zimanî wê çi nan tê de bixwê ew kêmasî ye bi şikir ji Xwedê heta niha ziman ser linga ye û ava ye. Saeta te xweş be. Ez bêne mesafeta xwe li gel te zê dewam bikim. Murat Xoca, Ayhan Xoca di vê navberê de gözlika te bû güneş gözlî ha. Rast. Çavê te nabînim. Rast. Amî jî heye ha. Ama ê te ew ke numara liyê ne saya. Ê ê tamam tamam ê te ne mesele. Ez ew dikim yani. Li te jî tê ez ji te re bêjim. Sağ be. Te sobeta xwe dayî dêne ber çavê xwe. Dêne dêne. Bila çavê te ja paşikê te bêjî wala TRT Kurdî hate vê der çavê me jî xira kir. Tu nebêjî ji Murat Xoca, Ayhan Xoca bas kir. Yani wek bêjin sûka ya em ya bêjin ya hunerê gelek ziman wê de dihatin xeberdanê. Ya rast jî zafî wan jî Suryanî bûn. Meriv wisa li medya de giş li vê me okey wisa binêre. Wisa çarçoveyeke wisa berfireh meriv ji xwe re çêbike. Di van karên yên destkariyê de zêdetir em bijin kesên Suryanî ne îdî mereqdar in yan îdî ji ber ku Misliman zêdetir li vê derê ne. Anha anha ew zêde ne çawa ye? Anha yani ez bêjim Misliman jî gelek pir çêbûne. Hene wisa. Belê ez halo bêjim ê sinetê me ê zîv ez bi xwe ez şahidê tiştek bûme ji beriya 25 sala ê me ku qundera çêdikir çû ji vir a. Beriya sê sala min yek ji Diyarbekirê hat li wî napirsî. Got ev 23 sal e ez qundere 25 sal e got çêkiriye ez diwergirim. Allah Allah. Ez dixwazim got wêna dîsa qunderekî min çêke. Got heya ez heta heya bimirim sê qunderê wî dike besî min in. Maşallah. Ew qas yanî sinet ji ber wê sinetkarê me yê berê digotin em ne zîv difiroşin, em ne çerm difiroşin, em ne baqir difiroşin, em sinet difiroşin. Wextê ku sinetê me qenc be her kes navê me bi sinetê me bidê naskirin. Saet xweş. Ez ji wê dixwazim ez jî ê got elimînim ez dibêjim ewa sinete ku ne paqij bê ê ku xilas jî bê ez ê dîsa bihelînim. Hûn vê zanibin dilê we bi wê neşewite. Divê sinetekî paqij em çêkin. Wextê însanek sinetê wî ne ew bê ê ku bikirê siheta wî nexweş wê bêjê. Em vêna naxwazin. Em dixwazin dibêjin siheta we xweş. Destê we ser dinyayê bê her dewam malê bike, dewam bike. Biwêjeka kurdî heye yanî deyîmeka kurdî heye. Dibêje ku karekî bike bira ew karê te karê herî baş be. Belê. He? Belê. Ev ez barim ser karê Belê, belê. telkariyê jî wisa. Bi rast xweş e wisa di di karê telkariyê de erê ez barim tiştê xala muhîm destpêk sebir e. Belê. Ne wisa? Ji ber ku xirab xirab dibe yani her tişt wisa ye xirab dibe sebir jê re lazim e yek. Belê. A duduya? Ya duduwan jî lazim e însanê ku sinetek bike eşqê sinetê xwe be. Ku ne eşqê sinetê xwe bê mo nikarê berdewam bike. Yani vê însanê ez bêjim ev jî wek xwîşka min ku eşqê hev bibin ku berev bizewicin heya mirinê pev re berdewam bikin. Ê ku bê hemdê xwe bizewicin ez bawer dikim zewaca wa zû xira dibe. Ev jî eşkî tişkî wilo ye. Wel saeta te walla te xweş ev gelek xweş bû. Sax be. Ez ê çi bêjim ana Gulten xanim jî li gel te ye. Em em tenê ne şu kes tene û hinek li hepsê hebê li paşe ne. Tabii temaşevanê me jî hene em wan nabînin. Belê. Di vî karê de xanim baş in an zilam? Zilam. Zilam baştir in. Çima? Cihna jên gelek quwet jêr lazim e. Ê ku mesela kişandina têl îro zîv wextê ku ez dihelênim digihê derece hezar derece germ dibê heya ku ew zîv dihelê. Jê re cesaret pêhtir lazim e. Jê re te'b pêhtir heye. Ez bawer dikim ji ber wê evana min ceribandiye. Ne ku ez ji ber xwe dibêjim vêna min ceribandiye. Ê ku ji seda sedî çêdikin zilam bêhtir çêdike. Ema ji 150 wê ê tiştên ez bêjim neqşê wê Pîrek jî dizanin çêkin, gelkî rehet dixwazin dikarin çêkin. Em wilo bêjin yanî barê giran ser zilam heta gobênê ba. Barê barkişiyê, barkişiyê. Ê ê ê gir. Ê hemaltiyê. Ê hemaltiyê ser zilam, zilam wê wîna hazir bike wê êrê deyne ser masê wî çaxî pîrek go dest bidê jin dest bidê. Û xwarin tam terse, xwarin bêje pîrek hazir dike ji zilam re têne evane jî em Sinet jî ez dibêjim zilam hazir dike ji bo wî pîreka. Gülten Hanım kêrek heye ez bidim te tu dixwazî? Na xocê me gerçekten heqlî ye di vê qoniyê de çünkü em jî li Çatomê em qursa zîvê û kevira jî me dayiye. İnşallah em ê va proje jî dewam bikin. Ev her du proje jî pîreka dest pê kirine. Xoce halo dibêje Murat Hoca xebera wî çünkü wextê got zîv dihelihê û pişa wextê ku tedî dixina tê dikişen wilo zirav dikin ew nake pişkî quweta pîrekê ûn zanin ku li gora na zilam hindiktir a. Vêca xebera Karî hemaltî em xweş dikin lê. Tabî em arî hevdû dikin yanî zaten pîrek û zilam yanî hevdû temamlamî jî dikin di vê qoniyê de. Elhemida vera wilo ya ama tabî kî înce îşçîlêka wê nake hem sebir dixwazê hem de ew jî yanî zehmet a. Xoce ji min bêhtir zaten ronakî usta ya di vê qoniyê de. Sadece ez gerçekten wextê ku pîrek ve sanata çê dikin ez jî dibînim. Tişkî gelekî zehmet e ama wextê ku xilas jî dibê wextê ku yek li sanata xwe dimeyzêne gelekî gurûnlanmîş dibê. Kevir jî di vê qonî de wilo ye yanî em pîrekê me mesela kevirê me halo neqişandin. Me xeberek jî halo got, me got pîrekê me çilo qelbê yekî nerm dike, me got kevira jî nerm dikin bi wê sevgiya xwe. Mesela gelekî urnê me jî hene mesela pîrekê yê gogo çêkirina. Înşallah em ê vê projeyê jî dewam bikin. Saeta te xweş be. Di vê navberê de Me îlan kir, me got yanî kesên ku pirsê we hebin û daxwazeka we hebe, ca temaşevanên me jî mesaj şandine. Ez bawerim îro her kes şiyar bûye ji ber ji ber ku zav zav mesaj hatine. Ji midyadê gelek mesaj hatine di vê navberê de. Havelê ji min re şandin vanekê. Gotiye saeta we xweş be, we hem behsa çanda me dikin hem jî behsa kultura me dikin li midyadê û ser çava ser sera re hatine. Dibêje çavê me li gel we ye û midyada me dinasînê mala we ava be. Ji Mêrdînê zav mesaj hatine. Mêrdînê jî dibêjin heyra zafî ku ser mehsa te ne wana yê me ne dibêjin yanî helde basa tirya dikin. Wala tiriyê min zirone tiştê ez zanî yê midyadê ye yanî. Ma ne? Kutilk jî yê Suryanî ye wa. Ha, kutilk jî yê vê derkê ne. Mêrdînê jî çêdikin. Ez bawerim Mêrdînê jî çêdikin dilê kutilka dilê ama. vîna çi ye? Kutil şikilek kutil yê Mêrdînê heye û yek yê me ye. Yê midyadê ye. Eve eve yê Ew yê me ye. Ev yê Midyadê ye. Girover yê. Yê dî Ev ew jî yê yê Mêrdînê ye. Ew yê Mêrdînê. Ev ne yê Diyarbekir ya ê me tişkî ne ne ji Diyarbekir ra. Diyarbekir şebeşer. Şebeşer ez berî. Ev nakê Iroqa eva Tirkiye kutilkin. Yani ê. Ew na tê qelandin ew na dest kelênin. Iroq yê Mêrdînî ye. Aslında li gelekî deverna çêdikin ama tabii ki her insan û çêkirina wanakê farklı ye. Ji wê yekê dibe ew ya me ye. Her kê mesela dankê xwe farklı mesela hazir dikin. Ama yê me jî mesela bi deng û navin yanî. Gulten xanim, min vêna mesela min tecrübe kiriye, ez nizanim yani tişkî wisa li ba we jî heye tune. Ji ber ku hinek xwarin zehmet in çêkirina wan. Yek mesela şamorek piçek zehmet e. Erê. Yani usûleka îmecê dixwaze. Divê meriv gije di sê heb gijin hevdu. Kutilk hakeza. Ser û pê, hûr û rodî yani van xwarina zehmet in. Ez bawer im di vir de jî wisa ye. Li ba me mesela wisa ye. Mêvanekî bi qedr û qîmet were. Mêvanekî wisa mer şermê were van xwarina ji wan re tên çêkirin. Ne? Belê. Yani xwarinên özel in heqeten. Aynen. Ji xeynî vîna mesela li Midyadê dîrokek kulturek wilo hebû şemborek roja lehdê. Wa. Roja lehdê sibehî. Dihate çêkirinê. Dihate xwarinê. Ha dihate çêkirin xwarinê. Roja lehdê kutilk û şemborek Daîma yanî êgo quweta wî hebû û xwedî tişt bû kutirk û şemborek. Xeberekî wilo heye nav gelê Kurd û yê Suryaniyê li Midyadê roja rehdê ku nêzîkî va nebin têrî kutirk û şemborek in. Çima? Yanî quwet in. Quwet in. Nêzîkî wê nebin. Yani carna mesela ev tiştê halo gelekî bi zehmet in û nizanin. Xwejê jî zanê ku mesela roja sebt û lehde gelek xelkê malê hemil yanî li malê ne. Mesela hem arî hevdû dikin hem tev de wextê ku bixwin hê xweştir e ji lo. Saeta we xweş be. Em ê sohbeta xwe wisa di sê deqe ez ê bidim we dîsa wek gotinê dawî. Ferhad û Hêja û Mihemed li keleka min in. Mihemed tu ostê çawa ye dewam dike ew? Tu dewam dikî. Hêja û Ferhad jî ew jî kemençê. Wisa di sê deqe û dikarî ji me re yekî lêxin. Ema bira bi hereket be û bira bi kurdî be. Ya Midyadê heye kilameka Midyadê ya tora. Emîna emî ew ne ya vê dirk be heyre ya Midya Mêrdînê be. Deka lêxin em goderî kin. Sêvê gundê me bûana werin sêva Sêvê gundê me bûana wa gundîno werin sêva Yeka wa vazêrana werin sêva Yeka wa bi elbê zêrana werin sêva Sêvê gundê me bûana wa gundîno wa malîno werin sêva werin sêva. Yeka dijî heye yeka wisa ew ya te heye te bi xwe tu lê dixî heye yeka ku tu bi xwe dibêjî ya jî em bêjin osteyekî li vê derê nav û deng. Hela te heye osteyekî nav û deng kî heye li vê derkê Midyadê? Rehmetiyê Kinê hebû belê. Rehmetiyê Kinê hebû. Muradê Kinê. Erê. Ji hêla em bêjin Kerboran. Belê. Hêla Kerboran bû Rehmetiyê Kinê rehma Xwedê lê bê. Mamosteyekî baş bû. Mamosteyekî baş. Hosteyekî kemençê bû. Belê hosteyê kemençê bû. Îro kes. Vê zemanê de weke wî bike tune. Kilamaka wî heye ev ser rihê wî em sam yekî bêjin. Belê karîn yekî bêjin. Deka yekî bêje em te godarî kin. Pişkokê birawa be wext delalê birawa be Pişkokê birawa be bira dinya ser ser ma be Dinya lo ser ser ma be serê çiyayê ma va be Serê çiyayê ma va be Biznekê heya ka bê nava berfê de winda be. Li sarê weyla sarê, li sarê weyla sarê Ez serê min kête xwarê Li sarê weyla sarê Serê lêva te xwarê xweştir savar û gorê erê. Wî cejmê li berda wî çûyekî xwe kir. Wî cejme berda wî çûyekî xwe kir. Xwe dil keta wî şalî wî vera. Wê pora wî dirêj, wê çavî wî reş. Feqet wê nas nekir îşê wî karê wî. Feqet wî nas nekir îşê wî karê wî. Birakê Ferhad û birakê Hêja ser sera ser çava re hatin. Osteyê kevira Mihemed jî ser serê ser çavê min hat oste. Mala te ava be. Mala we jî ava. Hûn jî gelek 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 ser sera ser çava re hatin. Xwişka Gulten ez pêşî gotinê bidim te. Wisa gotineka dawî. Dibêjin ya Mesajaka mesajaka we hebe. Çi bêjî? Em wan dawetê festîvalê bikin ê ku nîzîkê van dere derdorê Diyarbekirê, Batmanê. Em dinyayê hebmikî dibakina Midyadê. Çunku erê Midyad piçûk e ama yê gotê de yaşamış bin qelbê wanakê feraha. Ez yeqîn dikim ku em dinyayê hemikî qucaqlamiş kin, em hemikî bixine dilê xwe de. Çünkü hûn zanin kî ku midyadî kurmanc, tirk, ereb, suryanî, yezîdî em hemî tev de heta niha kî em weke xwe û bîratî em li vir yaşamiş bûn, hên jî em ê wilo bikin. Em ê hê jî destê hevdû girin, em naberdin. Ev festîval jî ji bo nî ku yê ku düzenlemiş kiriye. Ez teker teker ji bo nîwanekê teşekkür dikim. Gerçekten tişkî zehfî önemlî bû. Heta nihakê tabii ki önderê me nihakê ji bo nî vê festîvalê qeymeqamê me Hüseyin Tekîn ew nakê ji bo nî me mesela vî festîvalê hazir kir. Saet xweş. Ya wî xweş. Xwedê ji we raz bê. Vêca Em dixwazin ku vê festîvalê jî ji bo nî ku ew nakeyê ji me re hediye kiriye, em hê bêhtir xweştir. Xweştir û geştir bikin wisa? Aynen geştir bikin. Festîval heqetan de ji bo nî Midyadê gereklî ve önemlî bû. Înşallah ê xweştir çêbê. Dest xweş Gulten Erol Mudirê Çatoma ya Midyadê ser sera ser çava re hatî. Murat Aslan mamosteyê min ya tu heqê xwe helal kî. Ji niha ve tu li vê derê ber tavî. Gerçî tu jî weka min yanî. Belê. Ayhan Xoca tavî hat gozkeç ew ke danî ber çavê. Tu çi bêjî Murat Xoca? Belê ez jî vê bêjim Midyat eyna dinyayê. Miho dema li eynê bimeyzînê bi xwe re Midyadê bibîne. Saet xweş. Midyat cihê senetê ye. Midyat cihê birabûnê ye. Cihê bi hev re însan çawa dikarin berdewama xwe bikin, bi însanetî, bi biratî, bi zanebûn hemû vana bibînin. Di bi hev re em weke dibîn dinyayê çawa. Ji bo yî tiştekî nehêjayî hevdu dikujin. Em li Midyadê bi biratî bi hev re dewam bikin. Ez gelkî spas hurmetê xwe ji qaymeqamê me Huseyîn Tekîn re, ji belediye başqaniyê me Veysî Şahîn re ji ber ku va vê festîvalê kirine û berdewama wê hê bi xweştir, hê bi şahîtir, hê bi birayîtir, hê bi dest em bidine hev, bi hev re em dengê xwe ji bo dinyayê hemû bidin naskirin. Ez gelkî spas dikim. Ayriyeten ez spasbûnik dî ji bo yî êgo telkarî Tasarım Merkezî wê vebe bi projek yê Dicle Kalkınma Ajansi dîsa qaymeqamê me Hüseyin Tekîn û ê Yüksekokul Müdüriyê me Tarık Demîr bi hev re wê em ê wê vebe wê berdewama wê jî bibe û îstihdama wê jî wê çêbe çend hostayê me êgo ji mam ji daristanê mezûn bibin wê li vir îstihdam bibin. Ez gelkî spas dikim ji bo wa jî. Gelkî spas dikim ji bo TRT Kurdî îro ku hûn me re mêvanê me ne. Gelkî hûn bi xêr hatin. Ser çava ser sera hûn hatin. Ser çavê te nêşê, Xwedê ji te razî be, mala te ava be. Te jî. Tabii ji ber ku gelek kes di vê karê de, karê telkariyê de wek bêjin xebatê wan hene divê meriv wan bi bîr bîne bêguman. Da ku ev jî ji bo kesên din ê jî bibe pêşniyazek ve pêşengek ew jî vê karê bimeşîne. Murat Aslan akademîsyenê yê Zanîngeha Mardîn Artukluyê osteyê telkariyê ser serim ser çavê min re hatî. Ayhan Xoca gotina dawî ya te ku meha Remezanê min me gotina Seyda duayekî bike em qedîn. Ama got ama ama zê kelîme yani wextê me nemaye qet nema wextê me. Hûn zanin va sinaet, sinatê zîv, sinatê kevira niha ev çend sal e dewlet dest dayê de qeweta xwe de ev namire. Daxwaziya me dest bavêje sinatê dî jî ji ber ku ew na jî ji carekî dû werin derkevin holê û heta bibin roja werê. Bes ev sinet û xwediyê va sineta lazim em serê xwe bitewênin. Hurmet ji va însane û rehmet ji va însane ji ku wî zemanî tengbûnê û zehmet zehmetbûnê anîne û dayîne destê me de dayîne ser masê yê me ê gul tiştê li me dikeve em jî em rajin va sineta ji bonî zarokê xwe û nevîkê xwe deynin pêş bixin û duh serokê şerêdarî jî tiştek muhîm got festîvala goverê rokî sihê wê ji bonî Siryaniya wê bê. Saet xweş. Ez berî mala te ava be. Gelek gelek spas dikim. Ayhan Gürkan. Mamosteyê zimanê Suryanî û alîkarê keşê yên Dêra Mor. Barsomo. Saeta te xweş be. Temaşevan rêja em hate dawiya bernameyê sibê di heman saetê de saet nehê şeveqê de dîsa em ê li vê qadê bin. Ev car em ê Midyadê xeber bidin. Îro me zêdetir behsa festîval û mîhrîcanê kir. Evan xwarina jî îdê dibêjin me bixwin. Piştê bernameyê jî înşallah em ê bixwin. Saeta we jî xweş be heta vê saetê we li me godarî kir, we li me temaşe kir. Sibê di heman saetê de dîsa ez ê li hemberê we bim heta wê bivînin xêr û xweşiyê de. Kesê ku nêzîk e derdorê Midyadê ne êvarê serîkî werin li vê derkê ava spiya me heye û gelek xurekên xweş hene werin ji van de re jî bi tehm in. Xweşbîniya Midyadê jî bi çavê serê xwe bivînin. Heta sibê saet niha bivînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we.